Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê tobê zeman Naşikê û danayê tobê zeman Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darişan Sêr dikin xwînadiyan me darişan Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Em xortin Merya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazır û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên hêja êvar baş, bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Kurdistana Rojava û li Sûriya ez xêratinê bo teva dikim û bêguman bi navê kadirên Peyv TV jî ez xêratinê bo teva dikim. Îro xelekek taybet e, xelekek me yî derbarî êş û azarên miletê me yî li hundirê welat e ku ev e demeke bêguman ne dem tenê jî lê belê eger em vegerin ji 2011 heta îro ro ev e 10 sal in gelê me li hundirê welat bi tevayî yanî li Sûriye bi gelemperî û li Herêma Kurdî jî bi taybetî di rewşeke awarte de xwerî dibin. Şer, ceng, kuştin, teqîn, bihabûn hemî tiştên nexweş di heqê mirovên me de tê kirin di hundirê herêma me de ya Kurdî. Bêguman ev mesele jî dûvdirêj e. Em ê îro li ser gelek tiştar rawestin. Em ê bînin ziman çar mêvanê me henin. Ez hêvîdar im mêvanê me ji hundirê welat kehrebe û înternet cem wî baş bû karibe derbas bê tiştekî gelekî hêja be. Da ku em rastiya ji devê wî bigirin û em karibin tiştna rasteqîne yanî ji devê wî bigirin wê baştir be ku em zanyariyên xwe ji derindî em bînin an jî em tiştna texmîn bikin ne gelekî durist be. Wek ku me got gelê mêvanên ezîz temaşevanên hêja krîza dawî wek ku we jî bihîst teva li Qamişlo mesela nan gelekî hat holê û gelek medya li ser axivî. Wekî dijî berî wê bi demekê zêdî meh û nîvekê du mehayê av jî li Hesîça qut bûbû. Ez bawer im heta îro roj jî qut bûyê. Gelekî hindik tên problemê wayî em bêjin yê pêdiviya jiyanê hemî kêm in. Çi ji avê, çi elektrîkê, çi ji wek me got nan, çi ji mûçeyan an jî kar û zaten hebû bihabûn, bihabûnek gelekî dijwar xelkê me li hundirê welat xwerî dibin. Xwerî dibin û tiştekî yanî bi kirêtî jiyana xwe derbas dikin. Yanî tê bîra me eger em bêjin mesela berhemên herêma me. Di sala 1990 de li Cezîrê dema berhema Gagembê Gendim wek zanyariyekê ez wek endezyarekê ez bêjim 1 milyon ton genim dihat. Vê dema dawî ez bawerim giya milyon û nîvekê giya 2 milyon ton genim tenê ji wê herêma me ya Cezîrê berhem dihat. Ew genim têra ne Sûrî tenê dikir, têra Sûrî hemî tevayî 5 sala li pêş dikir. Wexta em vê dibêjin em ne ji ber xwe dibêjin yanî ev rastiyek. Rastiyek ku berhemê me heye û em miletê me ji nêza birçî ye. Yani tiştekî cê bixabiniyê ye. Tişkî di tê bîra min yani sala notî de em diçûn Şamê kehrebe li wir tune bû. Kehrebe li cem me li Qamişlo, li mentiqa herêma Cezîrê, li hemî herêmên me yê Kurdî kehrebe mutewefir bû ji ber petrol hebû. Yani mesela heta wa digot kehrebe cema qut dibe xelkên Şamê ji min dipirsîn min digot na cema Cezîrê tu carî qut nabe. Dîsa jî ew petrol heye. Yani bi kêmasî karê kehrebe her tim hebe û te astengî divê meselê kehrebe û gaz. Yani mesela duh telefonek ji Qamişlo ji min di qeyna gazê tiştekî yani gelkî xerîb e buhabûnek fahiş. Yani heta insanê ku bi dest bixe û divê dor danîn her serê mehkê divê zîdî şûşakê dikar yani xeş neke. Yani ev gelek tiştin hen bi rastî dilê mirov dêşîn. Erê em ji dervî welatin lê belê hişmendiya me hemî hişê me rojane em xelkê xwe difikirin, xelkê xwe li hundirê welat bê çi rengî xwedî dibin, çawa jiyana wa derbas dibe, çi zehmetiyê dibînin, çi bihabûn heye, mesela wa ya ekonomî çawa derbas dibe. Yani suretek hebû bi rastî min dixwest têxim paş xwe de ew mirovê xitiyar yê ku perê wî destê wî dibe îro sê roz dirin firnê firna bo kirîna nan û dest bi nakeve. Yani ev ciyê xemgîniyê ye. Yani wek suretekî trajedî wêneyek trajedî tîne pêşiya mirov çima ev mirovê anekê bênane. Yani ciyê mixabiniyê ye. Ev mesela nan jî ez karim bêjim yani gor zanyariyên ku ji hundirê welat giyan destê me dibêje her du firnê alî di destê rejîmê de ye. Xetek ji firna alî di hundirê firna alî ya sînaî ew di destê em bêjin rêveberiya xweser de ye. Demek yani eger em barê rêveberiya xweser jî giran bikin ji ber wek desthilatdar ew li wir in, em karin hin sûn jî têxin stê rejîmê. Rejîm jî lîstekekê dîze di vê meseleyê de xuyayê şer di navbera her du em bêjin hêza de ye. Yani rejîm ji alîkî vê û rêveberiya xweser ji alîkî dive. Ji doma ev mesele hat holê. Hin dibêjin dibêne ew firnê eger em bêjin yê prîvat yan jî yê ehliya yê xelkê 65 firn li Qamişlo hene. Gazina wa heye. Gazina wa çi ye? Dibe em mazotê tînin, ar tînin, karker dest karmend cem me kar dikin. Kiriya firnê bi xwe hemî perenin. Ew nanê ku em çê dikin difiroşin gelekî erzan ji mer yani ew perê buhabûna heqa em bêjin rebtê kirina em bêjin 15 wereqa ew dibe gelekî ji mer erzan ji mer hindik e. Ew teklîfa tiştê ku em dikin di vê firnê de têra me nake. Gazna wa ji desthilatê ye, em bêjin ji rêveberiya xweser re ye. Ji loma wa sekinan dibû di wê demê de ew jî ew firnê xwe sekinan dibûn û her du firnê alî jî ew taqet tune ye ku hemî millet têrnan bike û hûn tev jî dizanin zêdî 2 milyon kes ji hundirê welat eger em bêjin hundirê Sûriye hatine herêma me ya Kurdî û bi taybet li Cezîrê. Yani ji bilî xelkê wê eger em bêjin xelkê wê milyonek milyon nîvek hebû berê ana di herêma Cezîrê de îro belkî bûn 3 milyon û nîv li wê herêmê ne. Demek hemî tiştê ku li wir bihevin jî têra wan nakin. Ez gelkî li we dirêj nakim ji ber em dixwazin ji devê va her sê mêvanê xwe ana mebdeyên sê mêvan bimirinin. Ez hêvîdar im carekê dî banga me ji kek helbestvanê me yê hêja Nayif Çolo heye heger li Qamişlo kehreba wî bi dest ket û enternet çêbû derbas be em karibin hin zanyarî ji devê wî bigirin wê gelekî baş be. Mêvanê min her sî kazê yekser pêşkêş bikim û paş re em ê hêno hêno em ê pirsê xwe bikin. Mêvanê me yekem Doktor Mehmûd Abbas e, cîgerê Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê. Ez hêvîdar im hûn derxin ser şaşê. Hege hûn karibin. Doktor gelekî însanekî xuyayî ye. Doktor tu bi xêr hatî. Doktor dengê te girtiye. Dengê te girtî doktor. Doktor Xwedê xêrê te dê bavê bavê manî silav û rêz ji te re ji temaşevanê delara û ji kesê li ser kontrolê silavê min ji we teva re em hêvî dikin ku mijareke pêwîst û delal em bi ser bixin. Spas gelekî bê guman hevalê me yê di kontrolê de em spasiya wî mêjpêşî dibêjin bo dawiya bi programa me ji bîr nekin. Hevalê me yê hêja Xurşîd Elêwî Slavek germ bo wî hene. Em hêvîdar in ku wilo hemî komentarê ku ji me re tên kesên ku telîq dikin bînin ser şaşê dîsa jî ji bo we temaşevanên hêja çi kesê ku pirsa wî hebe kari bike em hêvîdar in em karibin ez ji aliyê xwe ve û wekî dijî hersî mêvanê min ji aliyê dijî ve karibin bersiva we bidin. Mêvanê min yê duwemîn mamoste Hafîz Ebdurehman e. Ew jî çalakvan e û berpirsê mafê saziya maf ya mafê mirova ye. Mamoste mamoste Hafîz tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be û li mêvanê me yî din doktor û xanima Yusra û Kak Xurşîd û Belê mêvana me ya sisiya mêvana me ya siya bo em bêpar nekin hevala me Yusra Hêvîn şeva me zengîn be em karibin gengeşekê bikin tiştekî bi sûd derkevin wekî doktor got. Belê Yusra tu bi xêr hatî. Gelekî spas serçava mamoste gelekî spas ji bo we û vê programa a giring û îro em li ser bisekinin. Spas. Belê em hêvîdar in ku em her sî em her çar bi hev re em karibin Heqê vê mijarê bidênê em karibin wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriye an jî li Rojavayê Kurdistanê ji ber ev mijar ji me re giring e, ew jî bala me dikişîne, em pê dêşin, em wek rewşenbîr em ê helwesta xwe bidin xuyakirin di riya kanala me Peyv TV de û di riya Yekîtiya me de. Mamoste em ê dest bi hevalên hêja em ê dest bi pirsê xwe bikin. Welew min pirsa yekemîn her tim ji xelkê me yê hundirê welat min hazir kiribû mamoste Nayif. Lê mixabin mamoste Nayif ne bi me re yê Nayif Çolo. Doktor ez ê pirsê ji te bikim yanî wek got me teva bihîst îro belkî yan hinkî çareser bûye mesela nan Ew krîza vê dema dawî li Qamişlo çêbû, wek gote dît, yanî milet ket astengiyek mezin ji bo mesela nan. Wekî dî jî berî wê li Hsîça wek got tu dibihîzê û heta îro rojê hevalek min li Hsîça telefon xist ku heta ana jî mesela avê çareser nebûye û hîn yanî gelekî hindik ji war tê. Yanî xwendina te ji vê meselê re çi ye doktor? Tu wek rewşenbîrek, lêkolînvanek çima yanî ew desthilatî nikare wek bêjin pêdiviyên vî miletî yê herî herî sereke em bêjin ji avê, ji elektrîkê, ji nan, ji radê rojane çima peyda nakin? Çima nikare peyda bikin? Çima ev mesele hatiye holê? Fermo. Dubara silav û rêz ji bo re ji mêvanê delal re ji bînerê hêja re. Bi taybet em ê kine mijareke giftûgo di neqeba xwe de jikê bavê manî welew tijkê te amadeyî tijkê bê bê ku pasporekî go giftûgoyê bikin. Pirsa te ez bawer dikim taban go em ji çarçova şer derkevin. Weke ku em dizanin her tim jikê şer gelek xirabûne û gelek astengiya tênê bi xwe re tênê nav çi ser pişta milet çi ser heta ser wa kesê hêzê ku şer jî dirakin ew xwe jî kevin astengiya de. Yanî ku em ji vê çarçovê derkevin weke ku em dizanin şer gelek astengê dî aniye ne bes jiyana milet ne bes jiyana kesayetî ku di hundirû de kiriye teban dizanîn warê koçbariyê ku hate danîn hilpejartina gotin yanî hişte ku em ê bêjin hikûmeteke weke dewleteke weke Sûrî berî niha meselen serdestî timam îro lawaz bûa hêz li nû derketine ser meydanê bes ez dimeyzênim ku min ji be qas çarçova derkevin ya çarçova jiyana miletî kesayetî yayê rojana ku îro dimeşê ez bawer dikim gerek tiştin hene tê de gerek berî wextê xwe bizanibin ev tiştê ha gerek çê nebê yanî ha ji hebin ku wê çêbê. Yanî mesela em ê gelekî teng bikin. Mesela meselen xwarin nan. Yanî gereka rêveberiya xweser bizanîbana yanî berî wextê xwe got nehiştibana ev şaş miş problema ha çê bibî. Yanî ne niha ez hesêb nakim qencîk in wela şaşêtîk çêbû û va me serrast kir. Ez hesêb nakim welahî spasiya wa nakim di vî warî de. Ez ê spasiya wa bikim ji wa re got nehiştibana eslan çê bûbana. Ji ber ku sedemê ew bingeha ya ku îro li cem wana heye ji wa re ku nehêlin bikevine va astengeke ku vê nada. Yanî ji aliyê genim ve em dizanin tê bîra me mûsimê çûyî ji mûsimekî wa mûsimê ku herî gelekî gelekî zêde hat ji aliyê milet ve gelek astengî hatine kirîn ji cotkara nedikirîn genim nedikirîn. Bazirganê herbê gelek destê xwe xistin nav da, hiştin ku genim arzanî bê firotin û cotkar ketine astengîne gelekî mezin da. Genim nexistine cihne cihê ku genim tê de yanî kom bikin cihê wê kêm bû. Yanî ev yek ji wa xalê ku ez karim bêjim û evna ne sûceke û nikarin bêjin wela genim nebû. Sûcê duwa Ini wala meselen genim me nikarîbûn bikine nan, ard ya ard kêma. Yanî aşek çi jê re divê got avakê. Aşek ne meseleke teknolojiyê û qasî feraha got karibê aşekî avanekê. Aşê manok heta niha em tê bîra ma cezîrê timamî marûf. Aşê manok timam bînayetek bû û sê çar cihazê cihazê besît bûn di sala 1960 de hatibû avakirin. Rêveberiya Xweser karî bû bi dehê weke wa aşa li hemik bajar û heta gundê mezin yê heremê karî avakê. Ev astengiya nan hebûna wê na şermazayî ke ez gelekî mezin dibînim. Lê nemeyzêne mesela şer e wela em ketine bin destê şer de wela dijmin destê xwe dideynê ser wela rola rejîmê di vir de heye wela hinek dest bazirganê herbê destê xwe dixine nav de ev timam sûc in. Rêveberiya Xweser di wê û qewetê de di wê hêzê de ku karibê tiştekî haloneyê kirin. Sûcê dî yanî mesela mesela avê li Hisiça. Taban em timam hane wê wetayê em dizanin bê sûcê çi ye mesela Tirkî destê wê tê de heye, opozisyona Sûrî destê wê heye, serdestî tê de heye, li vê de lîstika siyasî tê de heye em ho dikarê da qurpênê. Bes di aliyê dî de nayê da qurpandin wextê ku tu nikarê Mesela sih 40 milyon dolar tu jê re ferz ke şixulê de heyva de tu gelek bîra bikole û tiştekî ava bike û tevdî de nenû tu bihêlê go bajarê Hisiçapê ava bike. Yani qesda min li vê derê pere hena û yani teknoloji heye û mîjokê yani milet heye yê ku karibê va tişta pê rabe yani weke gotî muhendis mîkanîkî tiştê wilo heme amade ne di hundirû de. Evna timam amade ne. Li vê de çi dê çi ez dimeyzênim? Nezanîbûnek di rêveberiya xweser de heye. Yanî ev deh sala gereka nezanîbûnek ji war çêbûbê. Xibrek çêbûbê me her sê çar salê ewil bi teybet heqê wa hebû meselen meselen nezanîbûn nezanîbûn nûka dest pê kiribûn rêveberîk ava kiribûn yanî gelek şaşîtî diketinê de bes îro şaşîtî Şaşîtî ke weke vê şaşîtiya got miletekî birçî bike nan nebê ev şaşîtî nayê be qurpandin. Ez bi xwe sûcê wê nadixime sukura rêveberiya xweser de ez hêvî dikim taban wextê ku em sûcê dixine rêveberiya ser xweser de ji bo kes min şaş fêm neke ez ne weke hineka dibêjim ev rêveberiya xweser wela meselen gereke bê hilandin ya wela evna ne rast e ya bedîlê bid na ez dibêjim ev rêveberiya xweser Em piştgirtiya wê dikin bes ev şaşîtiyê ha ti cara wê neyê da qurpandin û em ê rexna wê bikin heta ku em karibin ji bonî ev şaşîtî dubare nekin birçîbûna milet feqîrekî hundirû de bê yê yek emîn ku sûc bê rêveberiya xwe ser xwe sûcê wê naye. Doktor tiştek hebû wilo bala min kişand yani ev meselak ne wê ne wê ne meselak wek dijayetiya di navbera rejîmê Dixwaze em bêjin simeta Rêveberiya Xweser wilo daxînin di pêşa miletê wî, wî qels bike. Belê. Evna bavê manî şexaliyete gelekî xweş ke taban. Evna bi taybet ev ekîd heye. Ne rejîm tenê. Destê rejîmê tê de heye, destê ew umelaê Tirkiyê got hundirû dena, heta hinek ji heta min do pêr min pirsî Hinek ji kesê Îranî di hundirûyê Qamişlo de hene, di bin navê muhendisa de ne, di bin navê şêxa de ne, di hundirûyê Qamişlo de, di xaniya de hene, li wê derê ne. Belkî xweşka Îsra li wê dê belkî dizanê yanî hinek Îranî rola wa heye roleke endirekt e vê rolê dileyîzin. Bes li vê dê çawa ye ez çima ez dibêjim inu inu em rexna rêveberiya xweser dikin. Rêveberiya xweser veqa tişta dizanê û xweşik jî dizanê bê rejîm çi rolê dileyîzê û Tirkî çi rolê dileyîzê û opozisyona Sûrî çi dileyîzê bê çiqa dest hene dixwazin wêna bikin. Rêveberiya xweser gereke ew ê ji kê pişta xwe gelekî girê dabana bi hêza Kurd bi hereka tevgera Kurdî ew ji kê tê yanî pasporê Kurd ev kesê ku li derve meselen êdî zanebûyê yê ku çûne derve muhendis in dikin yanî wextê ku rê vekiribane pê çikê demokratiyetek vekiribane gelek evê kesê ha belkî vegeraban alîkarî pê kiribane. Yanî bi taybet ez di warê siyasî de berîn hejîm got meselen mesela şer mesela inu dijmin wê rê bidê te û bihêlê tu bi kêfa xwe kar bikê ev bi taybet ev na mustehîl e. Ve li ber li vê de çi dizanebûn tê xwestin inu tu çawa tê karibê îtîmadê li miletê xwe bikê got karibê di pêşiya dijmin de bisekinê. Ev ji me tê xwe. Gerek hesabê xwe bikin. Belê doktor ez ê herim cem mamosta Hafîz. Mamosta Hafîz wek berpirsyariya desthilatê di peydakirina pêdiviyên jiyanê ji bo milet di neynika mafê mirovan tu ji ber tu berpirsê saziyeke mafê mirovan e bi navê maf hûn çawa dibînin yanî ew berpirsyarî ne gerek hayê we ji va meselê pêdiviyên jiyana mirovan ji avê ji elektrîkê ji nan ji tiştên rojane gerek ne gerek hebe. Hûn çawa dibînin, hûn çawa dinirxînin? Belê, carekî din êvar baş bavê manî, êvar baş temaşevana re jî. Bi rastî wextê ku yek bixwaze derbas bike berî her tiştî derbas serdeng bike belkî ew kintirîn pênasîn a mafê mirovan çawa tê naskirin dibêje ew pîvana xwestekê mirov in ê ku nikare bêyî wa bijî bi rûmet. Bêyî wa bi rûmet bijî. Ne bes bijî ha divê bijî û bi rûmet bijî. Çi kêmbûn di va mafa de çêbibe bi rastî. Di vê hêlê de tu cudabûn tune ye dê bi ew desthilata hanê desthilatek ji helekî wekî bi awanê demokrasî hatibe hilbijartin a desthilateke ku wê barê zorê desteser kiribe destê xwe danîbê ya ew desthilat hêzek dagîrker be. Ew maf eynî xwe dibînin. Li çi cihî be, li çi di çi demê de be, bi çi kesî re be ew maf in. Berî her tiştî, berî her tiştî belkî nimûna a herî sivik di dokumentên ê ku derbarê mafê mirova dihatî û got bê ser hat ew kirin daxuyaniya cîhanê a mafê mirovan, berî her tiştî mafê jiyanî û rûmeta mirov e tê xwestin bi rastî. Em bi hêvî bûn yanî bêhtir rêzgirtinek ji vana re her du xala re bê girtin belê ji ber giring in ev na mafê jiyanê jî û jiyana bi rûmet jî û jiyanek tendurist jî. Rast Sûrî eva çendê sala di cengê de derbas dibe eva bû 10 sal wekî doktor got belkî hinek bêjin bê evana ser bork wanî hindik heye di vî warî de lê tiştekî din jî heye gencînen jî li cem wa hene. Yanî dema ku niha doktor ser avê deng kir belkî gencîneya avê, gencîneya petrol û gazê ye, gencîneya şînkayî û pêdiviyê ê jiyanê yî tê de. Naxwe tiştekî din li vê dê tê dimîn ew tiştê ê ku girêdayî bi rêveberiyê ve. Nesaziyek, neduristiyek di rêveberinê de heyî tê de. Bêguman wekî niha doktor got belkî di warê exlaqî de eger kesek birçî razî rêveberî di warê exlaqî de wekî wê di warê qanûnî de jî berpirsyarê jiyana her kesî ku bi rûmet bijî tê de. Û em bi hêvî ne karibin kêmanî gelek derbas bûn, em bi hêvî ne karibin va kêmaniya xwe çareser bikin ji ber bi vî rengî berdewam nabe. Bêguman wê bigihê astekî nema kes kare awa te anî ziman jî te got rejîm destê wê tê de heye rast e. Yanî Di çi cengê de be? Her hêlek hebe. Hafiz. Yani ev eger bêjin qita xas yani ev firnên firnên ehliya. Gazinên wa henin ji desthilatdariyê. Dibêjin ard kêm tê ji me mazota ya firnê kêm e tune ye. An jî gotê gelekî buha dikirin. Ew karkerên di firnê dişixulin pere gelek ji war divên yek meaş bidiwa. Yani ev tiştin wa jî henin ji desthilatiyê dixwazin. Xuyayê ew pêk nayê. Ji loma 65 firnê ehliya li Qamişlo weke birabekê çêkirin, sekinîn hemê bi hev re mafin me henin divê ev desthilatdarî bide me da ku em karibin jiyana va xelka berdewam bikin. Tu çi dibêjî? Rast e, rast e, durist e. Nexasim wextê got zanibe ew ard, ew ard genmê ê go kesê cotkar, kesê cotkar yanî pêl destî wî tê kirin ku bifiroşe hêlekê bi tenê çênabe ne kêfa xwe genmê xwe bifiroşe her kesî din. Destelatiya rêveberiya xweser cotkar neçar dike berhemê xwe genim bifiroşe wan. Naxwe sibe ku ji firnar ard gerek bû ew destelatî ard ji war daxîne hemberî wêna. Rayek. Îro niha me got me gencîneyê petrol û gazê dest wan de ne. Ew didin hêlê din heger em bêjin hêlê rîcam rejîmê bin deverin dî bin ew bin ew va gencîna derdixin. Yani bi rengê wê nîxam û hinekî jê li cem xwe dirust dikin û ji nav hev derdixin parzûn dikin. Bêguman berî her tiştî gerek pêdiviyê herêma xwe bicî bînin, pêdiviyê kesê xwe bicî bînin. Kesê bin jiyana wa ji wa tê xwestin. Ji kerema te re Hefîz. Zanyar Huseynê xwestka telîqa wê em bînin ser şaşê. Tiştekî xweş yani ji bo em barê wek dibêjin rêveberiya xweser jî em gelkî giran nekin. Dibe في محافظة الحسكة ما زال المجلس مجلس المحافظة قائما على رأس عملها لذا فالإدارة ليس مسؤولة بشكل مطلق عن أي صعوبة للحياة المعيشية للمواطنين الإدارة ودمشق عليهما تأمين مستلزمات الحياة للمواطنين. بله بێگومان کاک زانیار تو چ بێژی دەباری بێ ئەمە هەرن پشتە جەم بەرێ بەری بەری هەر تشتی ji rejîmê tê xwestin ev yek a di dua herêmê got bin destê wê di bin destê rêveberiya xweser ji rêveberiya xweser tê xwestin ne ji rejîmê tenê tiştin hen awa bi xwe biryar da yanî ana kat doktor deng kir ser mesela avê beriya du heyva derketin bo me bi deha me nêzîka 50 bîra av kolayî naxwe piştî du meha wextê bêjim bê av tune ye Bera yanî planekî wek yanî zelal hebe. Ev 50 bîr hatin kolan yan na, hatin kolan na yan na, av derket yan na, li gor planê we û ihtiyacê we derket yan na. Di vir de berpirsiyariya wa di vir de dimîne. Berpirsiyariya rast e. Ez zanim dorpêçê rejîma Tirkî de, rejîma Sûrî de û opozisyonê de ê navê çî ê DAIŞ'ê de. Her tişt dorpêçkirî ne. Ez vê wextê bi eyn îtîbara min distînim. Belê mebesta te yanî hertim divê em bêjin rêveberiya xweser divê plan A cem hebe û hertim jî plan B li bin çengê wê de be. Astengiyek li derekê derket divê plan B yekser bê şûna xwe bigire. Ev sala heştayî babê manî durust e. Fermo. Belê em ê zerim cem xwişka Delal Yisra Yisra Zubêr ew jî berpirsa saziya jina Azad e, rêxistinek li hundirê welat û bi taybetî li Qamişlo gelekî çalak e. Xwişka Yisra yanî ev krîsa nan û her wekî krîsên hemî astengên ku miletê me tê derbas dibe, hûn wek sazî we çawa ev mesele şopand, bi çi rengî yanî we ev hat we çareser kir em bêjin ji bo gelê xwe an jî we ti tiştek xist destê gelê xwe nûka ev krîsanêkê muweqetê an jî krîsek wek hemû krîsê hertim derbas dibe tiştin wê siyasî em bêjin bingeh nûyên siyasî henin kerem bik. Belê êvar baş gelekî spas ji bo te bavê manî bi rastî gava ku em bên bisekinin li ser krîzekê wek krîza nan û avê û em welatê ê ê petrolê û ê genimin û em welatê kaniyan e welatê şînkayiyê her tişt xaka me ew karibin li ser wê tenê gem bimînin em karin xwe xwedî bikin. Cêm xabiniyê bi rastî dema ku îro bên li ser gepa nanê xwe em bisekinin. Pirsgirêka nan ne ne nihe bi rastî pirsgirêka nan kevn e ne îro û doh e. Pirsgirêka nan têvîra me ji ber ez ne zû di ji welat hatime belkî bi salek û hineke ji welat hatime. Saet di duê bi şevê me derketanaya em ê çiba li ber firna me sekinî banaya heya saet 6 em diçûn ji saet di do jî gelek berî me sekinî ne heya saet 6 carna nan derî dihat girtin wextek muheded hebû ku ginan xilas bibe yani digo hew digo ardê me nema îca me çibana bi çola ketana bi ber firna keta heya me gep nan zarokê xwe banî baya bi rastî cêm xabiniyê û cê êşê yê bê karebe belkî dibû belkî bê gaz biba bes bê nan û bê av jiyan ti carî nameşe. Me tifik got gaz qut kirin me tifik şewland. Me bi xwe tifik xwana xwe ser tifikê çêkir şîv û taşî firavîna zarokê xwe. Min li ber mûma şevê xwe derbas kiriye. Lê mixabin dema ku nan tune be û av tune be ev cihê mixabiniyê bi rastî. Me em çawa em karibin em em bişopînin vî tiştî bi rastî me wek rêxistin em jî kê wek rêxistina civaka sivîl em ji vî miletî ne. Karê me di warê civaka sivîl de ye ev bêhtir ji kesê desthilat di bajar de tê xwestin ku karibin çareseriyê ji vê pirsgirêkê re deynin. Dema germê me tê germê me dernekeve ji derve. Dema germê me gid hundir û debe em karin xwe pê îktîfa zatî wek dibêje em karin xwe germê xwe xwe xwedî bikin. Ava me em cê kaniya ne. Em karibin bîra bikolin û em karibin avê bînin. Em dibêjin destê rejîmê destê kê tê de bes bes kesê desthilat kare rewşa milet bi xweşkayî bimeşîne. Bi rastî me karîbû. Îsra ji kerema te re. Hege dengê vê carê baş te ji ber hevalekî danî bû ku xiş xiş ji dengê te tê an jî. Dengê te baş e baş. Baş e baş. Dengê min baştir bû baş e. Dengê min baş bû. Semae danî ji ber xuya bû deng nexweş dihat. Yesra ana hevalê wel hundirê welat çi yani bi çi rengî reaksiyon kirin yani mesela ev krîsa ku nam kêmanî ya dawî çêbû çi bû çi kirin çi helwesta we bû? Mamoste helwesta me yani em jî wek helwesta vî milet em jî vî miletî ne bi rastî em ne desthilat in. Ev ji desthilatê bêhtir tê xwestin ev tişta ya. Em wek rêxistinekî civaka sivîl belkî berî ana tiştê siz ma tuxtê ku ard me karîbû banî baya û li mala her her maleke dor 10 kîlo ard me biwezand me daba wana karîbû ev tişt destê hevalê me hatibaya bes di roja îro di dema ku li ard digerin ard jî tune yê. Ard li firna tune yî û ew ardê ku dan hev jî beriya demakê û li mala karibûn bela bikin ji bo ku karibin ji xwe ber eydê bû ber rojiyê bû bi rastî ard dîse qut bibû nan kêm bibû karîbûn heta ku ard bînin bi zehmetî bi rastî bi zehmetî heya karibû çend çewal ard bînin deynin malê xwe bi dizî û karibin li mala bela bikin ji ber ev em ne desthilat in ku em karibin her tiştê jî bişopînin. Belkî tiştêk em karibin em karibin alîkar bin bi miletê xwe re, alîkar bin bi jinê re. Karê me di warê jinê de bêhtir civakî em karibin ji warê rûniştinê deam nefsî çêkin, em karibin ji warê hişyariyê çêkin, em karin bêhtir vê tiştî bikin. Bes wekî din jî em karibin alîkar bin bi warê bi selatê xîzayê me karîbû li mala gin bigerînin ji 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 birxul û ji birincê û ji Mehkerina ku cê nan bigire, ev jî alîkarî hebû ji hevalê me. Ez nabêjim divê ez ma ana di, na. Divê ez ma ana di bi rastî hinekî ew jî kê di van rewşa zehmet derbas dibin ji ber alîkarî dema gi proja ji rêxistina me re neyê, rêxistina me jî ew jî nikare gelek gava bavêje. Ew jî ji vî miletê ye. Tiştê ku dikin em bi hev re wek sindoqeke çêkirine, her kê tiştekî ku ji cem xwe têxin wê sindoqê karin alîkar bin bi miletê xwe re. Belê bêguman spas gelekî Isra ez zanim yanî rewşa saziya rewşek pêşewa ne gelekî vekiriye ji ber ew jî Belê proje mamoste proje me ji 2016 de hatine sekinandin dema ku proje neyên ji rêxistinê civaka sivîl de dûre em ne îxasî ne bi rastî rêxistinê îxasê hene li wê dekê ê ku karin selatê xîza ji war tên ew bi kinîsa vigirê dayîne bêhtir Karin selatê xîzaî bela bikin bêhtir ew karin îro rêxistina nerîn li wê derkeyê bi rastî karekî gelekî baş dike. Ew kare alîkar bi miletê xwe re bêhtir bi selatê xîzaî ji ber karê wê îxasê yî. Bes karê me bi rastî di warê civaka civakî û rewşenbîrî bêhtir. Belê. Spas gelekî Isra. Spasiya xwe û we teva jî ji hemî kesên ku ji me re dinivîsînin, talîqê xwe dinivîsîn, komentarê xwe. Silav û rêz ji binî heta serî ji we teva re yê bi navê xwe, bi navê her sê mêvanê xwe yê delal. Mî jî xwişk û birayên ezîz in, nivîskar in, rojnamevan in, hunermend in. Silav û rêz ji bo we teva. Doktor Mehmûd we got li paş min dibînî min danî rûmeta mirov, parastina mirov, jiyana mirov. Îro ro hege em li ser kurdê xwe tenê rawestin, îşê xwe em ji rejîmê neynin. Desthilatdarî di destê tevdemê de ye. Lê li kêleka wê jî enekesê heye wek tevgera kurdî. Gelo çi ji wa tê xwestin her du bi hev re karibin milet nexin ege em bêjin rizgar bikin ji va krîsên ku derbas dibin di holê de. Gelo karin tiştekî bikin wek tevdemê û wek enekesê ege em bêjin karibin miletê xwe biparêzin. Ev derfet wê li cem wa peyda bibe. Kerem bike. Pirseke giring e bi rastî ez ê ême ser vê na bes bi derfetê bidê me ez ê piçekî çûme der demeke piçekî tarîxî. Mêzêne ev krîzê ku çê dibin, ev krîzê ku cem me çê dibin ya xwarinê ya avê ya kehrebeyê heta tê bîra we em medrese tê bîra te medreseyê me du cara di dewama em diçûn hin sibaha diçûn hin êvara çûn medrese ji bo zaroka nebû her sifek 45 kes tê de bûn yanî ev tiştê ha gelek Problemê hay dî ev di sultatê şimûlî de yanî rejîmê ku dixwazin mileta dagirkar bikin û di bin dest de bihêlin û daîmen bihêlin zordestiyê bibînin de pirsgirêkê girîng li ser nesekinin û sînga va rejîmê xirab de nesekinin. Ev problem di zemanê wextê ku Be'es heta berî Be'es yanî heta wextê Hizbi Şe'b û sala 52 û piştî wê nara Be'es û rejîma Beşar ev timam mewcûd bûn li cem wan. Li vê derê wextê ku Rêveberiya Xweser hat, rêveberiyeke elesas Kurdî me hêvî dikir ku û weke ku dewletê dinyayê dibêjin dibêjin û Kurd bi dewletekê bistênin, wê bingeheke demokratî gelekî xweşik ava bikin. Wê gelekî cudetir bin ji dewletê dora xwe, wê belkî weke sistêmeke weke ya Îsraîl demokratiyeteke gelekî pêşketî bê. Lê mixabin Rêveberiya Xweser Ev demokratiya te ha nehişt ku bidê xuya bibê xuyakirin di nav civaka ne di nav civaka kurdî de û ne di rêveberî di heremê timamî de. Yani ji wextê Efrînê û heta niha ji xwe pê ve li ser çikê nedîtin. Taban ev yek ji rexnê min î sereke ye di sala 2011 ve ez vê rexnê li wa dikim ino ji xwe pê ve nedîtin û ev yek ji wa şaşîtiyê mezin e û ev niha ku tiştê ku em dibînin netîca wê şaşîtiyê ye. Yani gelek cara axiftina dikin dibêjin dibê rejîmin hena wê problema xwarinê derxin ya kahrebê derxin wê şerekî biçûçik çêkin wê çekî çikin ji bo nî go milet daîmen di nav xwe de bihêlê yanî xirab aştiyê nebînê da çavî nevebê. Ev ne ez naxim ez na behor nakim go rêveberiya xwe ser vê tiştê ha bike lê şaşîtiya dike. Ev şaşîtiyê ha ez xwe dimeyzînim. In weke ku te got mesela murabba el emnî rejîm yê dest gelek tê de hena û evna em ev bedin vêna lexû nakin. Destê vana gelek tê de heye. Bes tê bîra wana ji 2011 heta 2014 bi dehê cara min nivîsa û ez bi rêveberiya qiyadetê rêveberiya xweser re ez axivî maza yef'al el murabba el emnî fî Qamişlo. Yani çima wê Qamişlo Amûdê di beledî bê? Çima wê mintiqî di destê sulta de bê? Çima muhafaza destê sulta de bê wextê rêveberiya xwe ser a? Federalîkê ava dikin gerek heme rêveberiya te bê û rast e tu girêdayî bê bi rejîm bi merkezê ve tiştekî normal e. Bes wextê ku tu dimêzênê di do îro tu nima karê bêjî wela rejîm vî tiştê dike û tu serdestî. Wê hilê ne rejîm wextê ku tiştekî dike wê hilê ne ji sahê. Nehêle bi kar bike. Doktor şikarema te re. Pirsa te. Xemna berî berî te pirsa me ev gelkî mewduek muhim e îro gelek zanyarî ji me re hatin ji hundirê welat. Ev xwe nakokî gelek mezin îro heye di navbera rejîmê û desthilata em bêjin rêveberiya xweser. Û Rûs di holê de nin û heta dibe rewşek awartex bi rastî xwedî dibin. Yanî gelek destê miletê me li hundirê welat li ser dilê wa ye, li ser dilê wa ye dibêjin yanî heta kar şer çêbibe, şer di navbera rejîmê û li ser mesela ew rejîm dixwaze Qamişlo an herêma Cezîrê têxe bin destê xwe, ev jî qebûl nakin, dibê na di destê me de ye û ev bi xwe jî dimeşînin. Heta mesela nakokî biborî nakokî îro roj ser murabba el emnî heye heta ku îro nehiştinin teytana misteşfa wetenî eger bêjin ser riya metarê nehiştinin mozif yê ku di misteşfê kar dikin ku herin misteşfê divê meselê divê em vê hesin bikin navbera xwe û rejîmê de heta ku em vê meselê divê hesin bibe yanî xuyayê giyayê merhela dawî ku hesin bibe navê rejîm destê xwe deynin ser Qamişlo mintiqa Cezîrê herêma Cezîrê navê rêveberiya xweser be. Kerem bik. Gelekî tiştekî baş e bavê manî de carna te mesela kurdiyê dibê dibê dawî were çêtir e ku car kêrine wê. Yanî ev karê ku pê dirabin em hêvî dikin ku bi ser bikevin. Wê bimeyzênin wextê ku vî karî fi'lin bikin wê bimeyzênin ku miletê Kurd gelek ji wana piştgirtiya wa bikin. Yanî rejîm li wê dê herê ne ku em dibêjin weke mesela opozisyona Sûrî îdîa dike wela û rejîm îdîa dike wela Kurd înfîsaliyîn. Wela wê çi cidebûnê bike. Na girêdaye bes ev herem herema Kurdî wê bimeşînî. Herema Kurdî ew gerek serdestariya timamî bikin. Bes li xala dî li aliyê dî. Wextê ku tu vê gavê bavêjî û tu parçeyê Kurdî dî tu amade nekê û tu bi xwe re nekê çirîk di vê va problema va pirsgirêka serrast bikê çi yanî em îro ser nan diştexilin bavê manî em îro ser kahrebê diştexilin bes problema xwendinê heye problema jiyana hundirû heye problema bihabûna xwarinê heye yanî em ne li wir in ber xort ji me re dibêjin yanî yê ku li wir êşê xwe ji me re dibêjin. Yanî di mêzêne dibêjin dibê milyardêr di Qamişlo de hene û hemberê wêne feqîr heye. Ev adeten yanî li gor îqtîsad ekonomîk ez ekonomîkê ez pasporê ekonomîkê me taban. Dema wextê ku balans dikevê neqeba gelek têrbûnê û gelek feqîrbûnê û yê navber hindik in, demeke ku şaşbûnek heye, fesadek heye û fesad gelek a. Ev fesad rêveberiya xweser xweşik vê fesadê dibînê. Heta roja îro gavek neavêtiye ji bo vê fesadê bisekinînê. Em hêvî dikin vê vê gavê bavê jî meselen nan kêm bû di mintiqê de. Bi teybet fesadek tê de hebû. Xarabûnek tê de hebû. Ka neka ne basa gote wela me te îro nan te serrast dikir. Ka kî bû pişt vî vê fesada ha? Kê çi kir te ev problema bingeha wê te serrast kir ya na? Em ê vegerin ser pirsa te bavê manî yanî yanî rêveberiya xweser ew ya sereke ye ew dikarê derî vekê ji hêza Kurdî dî re ya derî bigirê. Adeten di opozisyona de di hemû der dinyayê de jî kê got tu derî nevekê wextê ku ew hêza opozisyonê ne weke te qewîn bê Demeke ku hemû problêm pirsgirêk destê te de. Îro rêveberiya xweser di warê leşkerî de bê, di warê remyarî de bê, siyasî de bê, di warê civakî de bê heme îro di destê wê de ye. Wextê ku tu rê nevekê ji hêza kurdî dî re, hêza kurdî dî çi qasî însan demokratî bê çi bê ji ku wê nikaribê tiştekî bike. Taban Enkesê ew yek ji parçê hêza kurdî dî ye. Ez wê hesêb nakim parçê sereke û ez ti cara li tevgera kurdî ew tevgera kurdî timamî namêzîn min li di beşe tenê Enkesê û PYDê. Na, gelek parçê dî hene dê. Ji ber ew her du hêzê herî mezin in. Yê mezin in. û rola xwe dilîzin. Ji ber vê hinek hene qewetin hene mixabin yanî belkî vê bilin hinek nemirine qewetin hene dixwazin ev tenê hebin. Yanî ew bi xwe hineke dî gelekî ji wa pêşketîtir in, gelekî demokratîtir in, gelekî meyzandina wa pêşeroja miletê Kurd re, pêşeroja Sûrî re gelekî pêşketîtir e, bes rol nadine wana ji ber ku berjewendiya xeyrî xwe nameşînin. An kesê gereke li vê derê ez çi dibêjim? An kesê gereke ne ew tenê ke warekî siyasî. Ez ne behsa warekî siyasî dikim. Îro piştgirî mesela problema xwarinê, problema nên ya kahrebê ne girêdayî tenê bi siyasetê ve ye. Girêdayî bi muhendisa re ye, bi xubera re ye, bi kesê ku îro karin tiştekî yanî alîkarî bikin mesela firnekê vekin, dî aşekî vekin memelne kehrebaî yanî teknolojiya kehrebaî pêş bixin ev kî ji war têxwezin muhendis û ka evê ku piraniya wa îro koçber bûna tu rê vekê weke bavê weke bavê ey hemştegalî got ku keramet muwatin wextê ku muwatin yê ku vegerê ku bizan bê fi'len ew ê tişt tesîr lê neke wê îhtîrama wî bê girtin gelek hene welatparêz wê vegerin yaxî Wê ji welatê xwe re kar bikin. Ji kerema te re doktor ez ê vê bêjim. Yanî îro ro tu li Amerîka dimîne, li Ewropa dimînim û her du hevalê me jî li Ewropa dimînin. Yanî şerê partiya heger li çi welatî be, mesela em bêjin Norwêc, şerê partiya bi hev re heger bo bi ser keve, ew ew her partiyek çiqasî karî xizmetê ji bo miletê xwe bike û xizmetê wê hemî xizmetên xedemînê îdarînin. Yanî ê wexta her dem bêjin her du hêzên me kurdî henin her wiha ew meşgûl in esas bes bi siyasetê, bi siyaseta xaricî. Na keko, yanî sibe wexta ev welat em bê rizgar bûn. Hûn her du mecbûr in wê çaxê dîdara me herî terkîza we ya herî esasî li ser îdarê be. Li ser çawa hûn ê karibin vî miletî pêş bixînin, tiştê wî pêk bînin, medresa jêr vekin, nexweşxana jêr vekin. Yanî ev karê siyasetê yê. Ji xuyayê cem me mefhûmê wa ji siyasetê ne ev. Yanî wilo şaş fêm kirin. Yanî muhesîla siyaseta ku dikin wek ehzab, wek partî, wek sazî divê dawî dîsa xizmeta vî miletî bike bê kirin. Ji mixabin ev tişt bala we tune ye. Yani ne cem PYD em bêjin an jî tevdem an jî em enekesê. Doktor eger gotina te nemîne. Radiyê bêjim mişkila karê wana karê hizbîtiye ne karê siyasiye. Hizbîtî waweye ku ew hizbîtî ji waweye siyaseta. Cudebûneke gelekî mezin neqeba siyasetê û hizbîtî de ye. Heta ev giftugoyê got neqeba wa de çêdibûne şeş heyvin, serê 90% jê hizbîtî ye ne siyaseta. Sûriyê me gere Heta ne siyasetek eger bêjin eger em bêjin em nizanin gelekî em ne nava de nin ji bo gel yani ew wek bêjin proje pro pêşeroja miletê Kurd bi çi rengî kare xweş bibe gerek ser wê bisekinin. Wek ne te got wek te got yani bi mesela partîtî be an jî mesela berjewendiyê wan yê hizbî bin. Ez herim cem mamosta Hefîz doktor gotina te tune be. Mamosta Hefîz pirsek me derbarî dîsa mafê mirova de ye yani di va krîsên girêdayî di rewşa şer eger em bêjin an cenga de. Îro ro ji 2011 heta ne mesela em bêjin şoreşa Sûrî, şerê Sûrî, krîsa Sûrî hîn li dar e û wekî dijî ev mesela korona hatiye holê. Gelo tu biryarên rêveberiya xweser di vê çerçewê de tu çawa dibîne? Şer heye û korona heye û bihabûn heye û ev krîsê ku ser hatine heye. Tu wê çawa dibîne ew siyaseta wê di vê hemî holê de? Gelo siyasetek baş e, rast e an jî jêr divê ku gelekî kar bike? Kerem bike. Belê, rastî ser du aliyayî ev na alîk jê derveyî destê rêveberiya xweser wekî tenha anî ziman ji 2011 de cengekî dûr dirêj ser hemû xaka Sûrî yanî mitrok ji xaka Sûrî tineyê ku nehatiye bombebarkirin di rojekî ji roja de va deh salê derbas bûyî de gelek wek got bêje guhestin û tenequlat û koçberî çêbûyî ji hêlekê heta hêlekî di nava bargiranî dike di demê cengê de bêguman rêjeya a belengaziyê bêhtir dibe ji ber kar ew sîstema kar diştê di wa welata de bi taybetî du tiştê din li cem Sûrî yanî ew bûn yek ji wa mesela a wê yasaya Qeyser bû ku derket û daketina buhayê pereyên Sûrî hemberî dolar û hemberî pêdiviyên jiyanê gelekî biha bû tê de û korona jî hat bi ser de temam kir tê de. Li vê dê rola a rêveberiyê çi rêveberî be rola wê çi ye ku karibe vî barî hinekî serwa sivik bike. Vî barî sivik bike ne ku girantir bike. Lê mixabin gelek cara me dît biryarên derdixistin ew biryarê wa bi xwe dijî vê çareserkirinê dihat tê de yanî ew biryarên xweşik li ser nehatibû rawestandin yan biryarên wekî dibêjin wê li hêlekê cê cîkirin li hêlekê nayê cîkirin yani nizam do pêr hevalkî min got got vay xwediyê êva ereboka xwediyê basteka dibê çênabe hûn dakerin ji ber korona heye xwediyê bastekê tiştê basta xwe difiroş û dimeşî yanî dimeşe lê ew restorant ew xwaringehê ê vekirî ê ku xelk tên bi saetê tê de rûdinên dixwin û vedixin ew nenegirtin henî ka ew çi yanî çi mantiq divê de heyî rastî yekî ku malbatek sar ser wê erebokê de dijî te wek got bêje tê wî ji karî wî destî wî ji karî wî qut bike û yekî din wek got bêje hêlekî din xwaringehekî ji vanê ê ew tê wek got bê serbest vekirî dihêle. Ji hêlekê de tê bina re wê bêjin bera derketin tune bin ji hêla dua de tê bîne civîn û konferans û danûstandin û ew ê berfireh çêdibin û aheng û îhtîfalat û xwepêşandan û bijî û bimire û ev çîrokê wilo. Li vê de yekê derdixe bi rastî wek got bê ew xelelek di wê tewazunê de heye yekê kesê ku va biryara derdixe bi rastî. Yani ya ne têgihiştiye ya ser destê wî re destek ser wî re heyî têl gişî dike. Ev çi planê datîne hinekî din tên têlê dikênê tê de bi rastî. Mixabin kesê me gelekî wek got bê êşiyan diva di vê dema dawî de ji ber va ew siyasetên tê yanî kêm berpirsyarî bûn tê de yanî kesê got tê de wek got bê ev biryar derxistibûn ne gelkî têgihiştî bûn tê de beşekî mezin ji kesê me baca wê nada. Ev mesela korona ku bi vî rengî berdewam bike û eger çareyên di ji va problemên din re neyê dîtin xwedê neke ber buharî em ê hemberî koçekî din ji kesê me din. Lê nema dikare ji bo nanê rojê vê carê wê baz be. Yanî heta niha fîşeka nehişt bo derkeve û bombebaranê nehişt bo derkeve lê ji bo nanê rojê wê baz be. Bi rastî mixabin. Taban mixabin. Bi mer bimîn Mamosta Hafîz pirsek ez bawerim bavê Sîpan Doskê Ezîz e. Bê çima hûn behsa revandina zaroka wan nakin? Ez ê bersiva wî bidim ji kerema te re. Bes hûn jî wek mafên saziya maf yanî gerek hûn ser vê bisekinin ji ber doh rêportajek li ser Rodaw jî hat tişkî nû jî gelek xelkên zarokên biçûk tecnîd dikin. Waydanî lîmez ma teteheddesûn an îxtîtaf el-etfal kek bavê Sîpan ev jî êşek ji êşê me ye bes me dixwest yanî em îro li ser ew krîsa nan û kerameta mirov rûmeta mirov em ser rawestin. Ev mijarek dûvdirêj ye yek karibe rojekê ji roja xeletekê derbarî vê li darxe. Lê belê mamosta Hefîz bi dixwest ez komentara Mustafa Elî Jan xwestka ez ê bînim ser li ser şaşê min bi hev re bixwînin. Xwezî te bixwenda ji ber bi rastî ez ji mobaylê Nazê bixwînim. Ev min ji gelek ciya bihîstî û îro jî tiştek ji min re hat gotin ji hundirê Qamişlo dibe siyaset التجويع والبحث عن رغيف الخبز ممنهجة لتنفيذ أجندات معروفة لإذلال وإحباط الشعب وتهجيره أو إبقائه ذليلا مشغولا بلقمة العيش فقط الكرد بلا خبز وماء وكهرباء هل مناطق العرب والغمر وأبو الفهد وأبو النمر تعاني ما يعانيه الكرد فقط المستهدف هم الكرد. Gelo çi raportê we di hundirê welat ser vê meselê hene çendî ev gotin rast e? Rast e tiştekî wilo heye dixwazim bes mulahezekî piçûk bêjim ser mesela a revandina zarokê piçûk Eva bêguman tiştekî ne gona rewayî ev tawanbariyekî tawankariyekî mezin e tawankariyekî mezin e û hêzên leşkerî dê rêveberiya xweser wekî protokolekî bi banga Cinêfê re imza kiribûn ji bo vê xebatê rawestînin û di vê dema dawî de em pênc rêxistinên Kurdî yê mafê mirovan bi ofîsa çavdêriyê ya Qesedê re wek xetek têkiliyan me daniyê wekî gava pêşî ji bo avakirina baweriyê name de ku revandina zaroka bê sekinandin û kesê hatine revandin bê vegerandin. Du caran bi hev re rûniştin û hîna ew proje vekirî ye di nav me de ne ku na bes dema ku ev mijar niha hat derxistin ser mesela nan û av û ew ev ê mijarê pêşevê bû ser vê nan me deng kir. Yana gelek bin pêkirinê din hene ev na tenê ye ev na yek tê de. A di ziwa tê de bi rastî jî mesela cudabûna û gotê jî perçebûna wê xaka cografî û kesê ku tê de û her yek kesin hene piştgiriya wî dikin û ewê xwe wek gotbêj alîkariya wî wî nadikin. Mixabin niha doktor jî anî ziman ser mesela wê çarçoveyê ê ewlekarî yê di Qamişlo ya di Hisiça de ew tê kirin. Rêcîm jî alîkariya kesê xwe dike ê ku di wir de û rêveberiya me jî alîkariya wan dike wextê ku alîkarî tê wekî erkekî xwe dibîne ser ku di bin desthilata rejîmê de ne ew çarçova hanê mixabin. Ne ev na tenê yê gelek jê belkî heta eskeriya neçar jî biryarên ê ku tên standin bi temenê ê kişandina leşkeriya neçar ê kurda wê ereba ne wekî hevdû ji hevdû cuda ne bi rastî mixabin tê de gelek ew Newekhevîk heye, newekhevîk heye di şopandina a kar û biryarên rojane de li ser kesê Kurd û li ser kesê ne Kurd tê de. Em bi hêvî ne yanî mesela wekheviyê hebe ji teva re wek got bêje bêguman bandora çekê li gişa bûye divê her gişî wekî hev bigihên mafê xwe û pêdiviyê jiyana xwe di vê meselê de tê de. Gelo Rûsya wa pêl destê wa dike, zorê wa dike ku alîkariyê bikin bi rejîmê re, gelo ew têkiliyê wan bi rejîma Sûriyê re yê berdewam in, yê ku nikarîbû bibe bi rastî yanî yê niha îro biryara bê derket wekî niha we anî ziman nehiştin ku karmendê nexweşxaneyê herin ji ber krîzek heye. Ji ber krîzek heye. Heyrana te me eger tu hemberî krîzê bisekine, petrol û gazê bisekinî. Qutbek. Ne ku karmend ne rikarê xwe yekî nexweş li ber mirinê yê ew nexweşî li ber mirinê ê kê bi bêguman ji hêlekî mirovayetî û însanetî bi hacetî dermankirinê yê. Ne ku ez nahêlim textor here karê xwe ez ê wê gaz û petrolê ser rejîmê qut bikim. Te biryarê gotin standin biryarin kesayetî ne wekî ku li ber bayê serê wa li ber bayê guhê wa. Çi li ket wî vî rengî tajon mixabin û em jî ji ber vê me em niha aneka em va krîzê wilo giran bîn ji encamê wê ne bi rastî ji encamê va biryarê ne dirust û ne rast. Belê. Mixabin kek Hafîz yanî tiştekî kirêt wexta qenîna xazî em bêjin li em bêjin li herêmên an jî li taxên ku rêveberiya xweser em bi 3000 wereqê Sûriyê li cem mentîqa Haret Tey ji ber destê nîzam li serê bi hezar kî. Yani sewer yani yek karî bi biskilêtê her ji xwe qeyna gaz ji Haret Tey bîne bi hezar kî lê belê li Qudûr be bi Hara Xerbî li Enteriyê heqê wê 3000 wereqeyê Sûriyê. Çima? Yani ev pirsek mezin e. Ji bo çi ev mesele çê dibe û di serê Kurda teqe yani ev em gazina dikin em gazina dikin ku ev îdare xwe islah bike yani berê anê yekî danî bû gendelî gelek heye bê guman yani gendelî hemî dera heye li heta li Ewropa jî heye mesela fesadê lê belê ew karin yani hinkî kontrol bikin. Kêmanî rast e rejîm gelek perê wê henin û dixwaze millet xwe lê bigire careke dîtir û lê vegere wê tişta erzan bifiroşi wa wê tişta bike. Lê belê tu vê tu jî sera te ne gelkî ew qa fariqek hebe. Eger rejîm perê wê henin karî qelîna gazê bi 1000 wereqî bifiroşi muwatin tu hewldanê bid bik 1500 bela 500 te zêde be çeqê yek millet mecbûr e 500 zêde bide bes new tu bike sê ضعف bike 3000 yani ew cerîmetek e. Bavê manê bes bibûr bes deqakî tenê zê tiştekî din li vê dê lê zêde bikim belkî ew ê got bên destê rejîmê de ji hêlekê tenê di baca xwe dide xezîna dewletê. Baca xwe tê lê yê ku di bin destê desthilatiya a rêveberiya xweser de du baca dide bacekê di rejîmê û bacekê di rêveberiya xweser jî li du ciya bacê dide û bi biha distînê jî kambaxî di vir de ye ev navrastî. Belê. Yani ew tiştê بالضبط ev û ew çawa tê yani cadê di çawa tê wergerandin bi bihabûna duqat tê wergerandin. Li vê dê hêla bihabûnê bilind dike tê li aliyê bin destê rêveberiya xweser dikê li rastî. Mixabin, mixabin. Baş ez herim cem xwişka Yisra, xwişka Yisra hûn tu wek jin, tu wek jin û li gorî adet û teqalîdê me li herêmê hertim barê giran li ser jinê tê û ev krîsanan jî çêbûye we gote got yani maqûl e dem bi me vegere paş û ev qasî elem pêş ketiye dîsa xelkê me û jinê me herin ard werînin bikin hevîr û nanê tenûrê tenûra ji xwe ne ava bikin bi hewşê xwe de û tişkî wa bikin yani gelo dibe ku ev mesele yani bi vî rengî berdewam bike an jî nerînên we dî yani wek jinên Kurd wek rêxistina jinên Kurd nûna ev mesela katiyê muweqete wê karibe ev mesele çareser bibe. Çi nerîna te derbarê vê meseleyê? Bi rastî mamoste jin bi xwe şoreşek e. Me dît dema şoreşê ta roja îro jinê ew barê herî giran bi wê hilanî. Mêrê wê koçber bû, lawkê wê şehîd çû, mala wê teqînê çû. Lê herî karîbû xwe bigire û karîbû mala xwe bi zanabûn bimeşîne û karîbû zarokê xwe bi xwendin bide, karîbû wan xwarin bike. Bêhtir wê barê bû dê û bav ji zaroka tevî re. Wê karîbû bêhtir bar hilanî baya. Bes dema ku em dibêjin tanûrê dadê û em vegeriyan van van waragişa em vegeriyan em gem bêjin demikî ya em nebêjin demikî yê. Bi rastî ev jî siyasetek bû. Birçîbûn jî siyasetekî herî mezin ku em karibin bi xwe dakevin û ku em em tiştin din jî em ji bîr bikin. Siyasetek ser me hat, siyasetekî giran bû ku bi ser me dihat. Gohiştin em li tifka vegerin û em li em li sobê tebqa vegerin û em li em li nanê tenûrê vegerin û em de firna berdin. Bes jinê gava ku ev kar kir, xwest ku karê xwe, xwest ku jiyana xwe bimeşîne ji ber ku siyasetek ser hat tebiqandin û ser hat bikaranîn. Ya wê zarokê wê ji birçî na bimirin, wê birçî bimînin yan divê nan here li tenûrê xwe. Li nan tenûrê xwe mixabin ard jî wê demê tune bû. Bi rastî jinê karîbû cê dê û bav bigire, karîbû here xwarina zarokê xwe bi cî bike û karîbû mala xwe jî bi rê bixîne. Me dî barê giran bi rastî ji ber ku ew ew civak ser milê wê nama û hişt ku di din jî kar bike piştgiriya mêr bike. Me dî destpêka şoreşê de mil bi mil bi birayê xwe Kurd jî derket şoreşê. Me dî piştî ku gizdamê wê çû û lawkê wê çû me daket kolana belkî li kar geriya. Me dî jinê xwe bi rêxistin kir. Rêxistin ava kirin, komele çêkirin, xwestin warê hişyariyê têxin civakê de ji bo ku em em mijûl nebin bi nefsa xwe bi xwe tenê û ew ew giraniya ku li ser me hat kirin, ew dexta nefsî ku em karibin hinekî sivik bikin, ku em karibin berdewam bikin jiyana xwe ta ku em bigihên çi rolê. Lê gelo çi sedemê vî tiştî gişî bû? Gelo sedem ji destê kê ev ev tiştaya hat? Kesê desthilat kî bû li ser bajarê me ku hiştin em yela erhel ya beşar ji bîr bikin? Hiştin ku em ji gotina huriyê huriyê em bên bi gepa nanê xwe em em mijûl bibin. Ji ber siyaseta mezin ew dema ku şerê me di gepa nanê me dibê kirin û dema ku bajarê me bajarê genim be. Gelo desthilatiya rejîmê li ser ya desthilatiya a rêveberiya xweser li ser e? Dema ku em em dibînin ku genimê me bi dolara difiroşin Felah, cotkar û bi perê Sûrî kêm jê dikirin. Yanî ji ev jikê giş bo ge karibin cotkar jî bikujin û milet jikê divê divê alî de wîna bixînin ge go ge ew ew wekhevî di navbera di navberê de namîne. Me dî zadê me hat şewitandin bi rastî ev te'de bû gelo ew çavdêrî tena bû ge bê wan kesê ku gizada dişewitîne ku karibe wan wan biparêze. Gelo me dît nanê me ge qut dibe û nan ava me ku namîn ev tiştê me ku giş tev namînin ez dibêjim sûc giş li rêveberiya xweser vedigere. Gerek mademî ew xwe kir rêveber û xwe kir desthilat li ser milet, gerek çavdêrî bêhtir hevaya, gerek tiştê me dernekevin ji derve. Di hundirê me di dema bimîne wê besî me be, wê têra me bike û ez dibêjim belkî em em ne bi hewce bin ku ge em birçî bibin heta ya em lanê tenûrê em vegerin. Te baş î Esra tu tu endamek di ENKSê de yî. ENKSê li vê meselê çawa helwesta wê çi ye? Kare çi bike di vê di vê di vê çarçevê de? ENKSê ew kare kare belkî li bendî ana ka ev ev dan û standina ku gidina wa dibînin ku gi bigihên bigihên hilûna bi hevdû re bigihên çareseriyekê bi hevdû re dema ku gi îro bi hev re partiyên me Kurdî tev de li bi vê helwestê bigihên hev Bi rastî wê wextê gelek gelek pirsgirêk hene ku wê çareser bibin. Ema la çavê me tev da li bendî va danûstandê ku nava çi bibe ku herin serî û em bi hêvî ne ku ev danûstandin jî hinekî wilo şax jê dernekevin ku wan dûr bixînin wek ku gotinek vê dariyê vê dawiyê ku me dît li ser pêşmergê roj hat gotin bi rastî gotin ne cê xwe de bûn got cê şermezariyê bûn ev tiştana ya. Belê Yesra ez ê tiştekî bêjim yanî Tiştekî wilo balkêş e. Îro ro em ê hîn bendî rêkeftina binkekav ser ket heta gom gazinê xwe bikin. Îro ro wexta her du nidin ji hev re yanî an jî her du bi hev dûr kar dikin. Yanî ene kesê nikare here bê cem îdara zatî exî ev mesela nan divê hûn hel bikin. Ev firnê alî, ev firnê ehlî ye divê hûn mafê wa bidin wa da ku bişxulin. Nikarin vê gotinê ji hev dûr bêjin. Nek nikarin mamoste mamoste dema ku alîk xwe dibînî tenê desthilat û dengê ê din neyne xwe bi rastî ev jikê cem xabiniyê yî. Dema xwe tenê dibînî cê beryarî. Mixabin. Baş ez herim cem Doktor Mehmûd hevalek heye navî Mihemed Oso. Navî Mihemed Oso dibe çima hûn hertim behsa problema dikin, hûn çareserkirinê bi rastî ev pirsek min e, ana min gozê pirsim ji doktor. Doktor yanî çi ji me tê xwestin wek tevgera çandeyî hege em bêjin rewşenbîr em kesên miletê Kurd yê koçber bûn ji dervî welat em ê karibin çi çareserkirinê ji vê meselê pêşkêş bikin. Gelo nerînên me nin, gelo banga me ji xelkê me yê hundirê welat ku karibin ew li dijî va karên kirêt de derkevin, gelo banga me ji tevgera kurdî li hundirê welat çi rêveberiya xweser çi enekesê ku xwedî li miletê xwe derkevin û va astengiya ji wan nexuliqînin, çareserkirin çi ye doktor? Kerem bike. Dengê te girtî doktor. Dengê te girtî ye. Dengê te girtî doktor. Weke rewşenbîr, weke siyasetmedarê derve bi rastî gelek şîret û gelek şewremendî û gelek arîkariya endirekt yenî me têkilî bar kirina û me şêw me da yanî me rêşanî wa kirina û me rexnê xwe dane xuyakirin û me gotina çi şaşîtiye û çi nerast e çi di nav dewletî de çi di hundirû dijikê. Yanî ev axiftina ha rastî jî pirsa wî cihê gelekî rêz û îhtîramê ye. Bes me karekî gelekî kiriye û em dernakeve ser mîdya. Bes li vê dê çi ye gak? Li vê dê ez dixwazim her me piçekî dîsa ferahtir bavê manî. Problema ma tevgera Kurdî di wextê 2012 de 2011 wextê ku kete serdestiyê de wextê ku rêj xorta stand û ewana derketin bîr û bahweriya wana bi wa kêm bû. Bahwer nedikirin ku ew karibin serdestî yanî pêşketina milet xweşik bi destê xwe bimeşên ew bibine se yanî yanî bêjine serekê milet. Her tim di emrê xwe de daîmen li dûv dewleta bûn. Meselen daîmen ji rejîmê dixwestin ka vî tiştî bide me. Ji dewletê derve dixwestin ka alîkariyê me re bikin. Ew mîjok li cem wan ma û di wextê ku rê ji wan re vebû ku ew bibine xwedî yanî xwediyê cih. Ew bibine ser yanî serekê milet. Te dimêzênê heta roja îro ENKSê bi îtîlafê re tabia. Yanî nabînê ku xwe bibê qiyadî di wir de ew ji weke qiyadîkî pirsyarê miletekî ye ew ewamirê xwe ser ferz dike ser îtîlafê. Beriya du roja îtîlafê biryarek derxistiye mektebek ava kir ji bonî mintiqa Dêra Zorê û Reqayê û Hisiça. Heta roja îro ENKSê dernexistiye ka çima ez ne xwediyê vê vê mektebê me. Çima te mektebek çêkiriye û ez tê de ne amade me. Ya di dua wextê ku 2011 derketin rêveberiya xweser derket û PYD silte kir û di meyzênê di dîroka miletê Kurd de yek ji wa xelekê herî xirab nûxemriya ma erdê Kurda bir erdê cotkar û felahê Kurd bir û nehat nego ev pirsgirêkeke herî mezin e ev weke mesela ihsaê ev di pirsgirêkê gelekî mezin e ez ê ser rast kim çima tê çê bêje rejîmê ka nasnameyê bide me tu nasnama Kurdî bide wana û tu erdê hay Kurdî tu bisêne ser çavê em xemrî di cihê xwe de bimênin herb heye em deynakine wana bes ew erd erdê miletê Kurd e vegerêne eqel jî 10 sedî ji va koçbara nediçûn wî jiyana xwe ser wî erdî kiribana. Dema ku sîqeta tevgera Kurdî wextê ku kete destê wê de sîqeta wê bi nefsa wê nedihat ku bibê berpirsyarê miletê xwe. Hişt ku ev tiştê ku niha min dibînin netaicê wa tiştan e. Yanî ev wa tişta derdixê ser saheyê yanî wa derdixê ser meydanê. Yanî lê mezêne axiftineke dî heye hê xortekî dî ji pirs kir vir de dibêje dibê mesela neqeba tiştê ku cemel hindir û gelekî xirabtir e ji cihê mesela yê rejîmê ya çêtir e ji yê rejîmê. Pirs wilo tê kirin çêtir e ya ne çêtir e? Ne çêtir e doktor xirabtir e. Ne çêtir e xirabtir e. A di hindir û de wextê ku ew rejîm yê tey wana xirabtir e. Bes wextê ku tu muqarene bi Şamê wana re bikê gelekî çêtir e. Ez vê muqarenê bi carekî lexw dikim. Ez vê yanî balansê di navbera vê de vê de yanî wextê ku siba ez karim tiştekî dî bêjim. Ha wela rejîm herema me Kurdî ji ji Zimbabwe çêtir e. Wela ji Bangladeş çêtir e. Wela nagihê mistewa Swêd. Ev muqarene tiştekî şaş e. Muqarena îro miletê destê te de heye ku dikaribê tiştekî qenc ji miletê xwe re bike û ji te tê. Yanî gendelî dikarê xwe şik ser bisekinê tu gendeliyê hilênî bezirganê bezirganê herbê hinek ji wan rast e qenc hinek hene perê xwe serf dikin di hundirû de bes hinek ji wan hene xirabûnê dikin. Ez ma zêdî çê dikin, ez ma xwarinê çê dikin, ez ma nên çê dikin, yanî gelek xirabûna dikin di heta roja îro derneketiye yekî gotiye ev ê ha girtina û mesela qedimane mehkemê. Yanî problemê şer bavê manî problem di şera de problem hemû problem hene. Zarokê biçûçik dibine herba Tu dimêzîyenê mafê pîrekê tê xwarin, milet birçî dibê, kuştin bê îxtiyalat bê hidûd çê dibin, ev timam tiştê şer in. Bes me dixwest, me hêvî dikir ku rêveberiya xweser, rêveberiya miletê Kurd ji devê tiştekî nû bêne ser sahê, ji ber ku ev sedê salan e em di bin tedariyê de ne. Gerek ev tehdariya ha jiyanek daba me guhiştibane em bibine mafekî yanî bingeheke demokratî karekî bikin ji miletê xwe re ne weke karê dewletê got kevê herba da. Rêveberiya xweser rê nevekir. Belê doktor Dest girt û rê neda kes. Doktor ji kerema doktor belê em vê dizanin. Doktor ji kerema te re em ê vê pirsê bixwînin ya Welîd Omer. السؤال موجه للدكتور عباس مع الاحترام هل سياسة التجويع في مناطقنا هي امتداد لسياسة البيادي وملحقاتها التنظيمية وبالتالي هي تحقق خطوة أخرى نحو تهجير من تبقى أم هي حصيلة حكم سلطة واقع غير متخصصة في إدارة أمور الناس أي هل هي سياسة مقصودة أم قلة خبرة في الإدارة؟ Ji kerema te re bersivek te bibit. Yani di mintiqê wextê gotilê me yani mintiqê îdeolojî el demokratiya û em ekolojiya wana hinek karê sûcê bixî de şaşişbûneke îdeolojî vir de heye. Bes ez bawer dikim ji nezaniya ji xebra nezaniya û nuqteke dî tê de heye. Sulta nezaniya wê di ku de de nezaniya wê wextê ji xwe pê ve nabînê. Siyaseteke şaşa. Wextê ku ji xwe pê ve nabînê. Pirsa xortekî dikir û çima PYD ji bilî xwe keskî dî nabînê li ser şaş li ser Menheciya wê ne wilo hatiye avakirin weke menheciya ey sultatê şimûlî weke hizbê şûî Îttihad Sovyetî ji xeyrî xwe pê ve qebûl nedikir. Siyaseta ehzabê şimûlî ev e. Yani ev şaşîtiyeke gelekî mezin e û ji ber wê jî ke emrê wan ne dirêj e. Yani siyaseteke ti xeyrî xwe qebûl nake. Yani rast e wê îro serdest bê, sermayedar bê, wê hemîçka meşênê, wê têkiliya bi bazirganî herbêrekê, bi bînarekê, wê karekî bike ji bo karekî qenc bike bes bingeha xwe da ji ber ku bingehekê ava dike bingeheke şaş. Nîvê milet ezil dike ji kar. Îzen ew na wê pêş nekeve, wê demekê ser bikeve ku rê nevekê ji demokratiyetê re, ji hêzê Kurdî dî re ku rê nevekê ew ê ti cara bi ser nekeve di vir de. Wê yanî meselan îro wextê ku giftugoyê bi tevgera Kurdî re nake xwe paş dixe. Xwe di çavê navdewletî de kêm dike. Amerîka wextê ku îro li rêveberiya xwe ser meyzênê weke yanî şandê wê na şandê navê bi navê miletê Kurd in ne weke wextê ku lê meyzênê şandê wê bi navê partîkê ye ya bi navê hêzeke Kurd e ne hêza dî ye. Ev yanî navdewletî xweşik va dizanin. Pirsa kurik yanî ez xwe dimeyzênim ez bawer nakim ku ewana yanî dixwazin xirabûnekê bikin simeta xwe xirakin dan milet da. Na. Ez bawer dikim ji nezaniya. Ji nezanî ji ku jî tê vêca. Nezanî îro serê sedî teqrîben heftê ji muhendisa û ji paspora û ji zana heme îro koçber in. Mixabin belê. Yani ev û tiştê xerîb inu ev koçbarî axleba di nav miletê Kurd de hate kirin ji ber ku te'darî pêhtir ji ser miletê Kurd hate kirin. Ji ser xemriya nehate kirin. Îro teqrîben milyonek û nîv ji Ereba ji Reqayê û ji Dêra Zorê û yê dî hemil wê dêne. Wa mesela yekî Ereb îro negotiye wala mesela keçikeke me qasir birine dî eskeriyê. Yekî xebrî negotiye wala mesela dî bi zor tê min bine dî eskeriyê. Ev tiştê ha yani te'darî li miletê Kurd tenê tê kirin û ev ez bawer dikim ji nezaniya rêveberiya xwe ser. Belê gelekî spas doktor bi rastî tiştin kirêt tên gotin. Yani dibe carna mulo destê xwe deynin ser birînê weko doktor çû. Nexeme belê. Na ez li vir im min deng xwe dikim sûrê me giran. Belê doktor tiştek yani dibêjin yani exbarê goşqamiş ji mer tên dibê kesê Ereb got bû asayîş an jî bû YPK li xwe dinere ew bihêztir ji kesê asayîş an jî YPK yê Kurd û heta wê desthilatdariyê bi tundî li dijî Kurda pêk tîne. Yani ev ciyê mixabiniyê ye gerek ev mesela heger em bêjin ev sultatê ha yê mewcûd heger PYD be an jî tevdemê be vê tişta zanibin yê Ereb wexta derbas bi nav we de xwe dibîne hîn bi ser we ve û karekî kirê di heqê we dike û heq bi navê we jî dike. Bi navê asayîşa dike û bi navê YPK dike. Lê mixabin xuyayê nizanim hayê wa ji hevdû tune an jî çavê xwe lê digirin. Mesela we gote got yani îro ro nüfûs li Qamişloyê. Nüfûs li Qamişloyê tu desthilatdar ne. Hemî kesên bênüfûs miletê me yê Kurd yê got 61 heta yê bênüfûs in hemî werîn nüfûsê wa çêk û bidwa û vê dozê jî li Umam Muttehidê bik bi ez desthilatdar im ev miletê ha ji roja roj di vî erdî de yê xwediyê heqê wî yê got nüfûsa xwe û pasaporta xwe bistîne. Ez vê pasaportê wî yê didê me ji ber îro desthilatdar im û ev ji mafê wî ye. Gerek vê pêk bîne. Heta îro jî yek nekiriye, tişkî wir nekiriye. Wekî jî te got yani mesela erdê erdê yê Kurda destê xemriya xemrawiya de. Karin helekê jêr bibînin. Wek te got xemer bimînin bela bimînin ew jî helek muweqet bela bimînin. Ji ber bi zorê hatin wir gerekê bi zorê jî ji wa derxe. Em ne em wilo nabêjin em ji dervê welatin na em naxwazin mişkilat mezin çê bibe lê belê tiştin hin dikare pêk bîne û destê te de yê tu vê pêk nayînî. Mana te wê tu tu nikare rojkê ji roja tu bibe desthilatdar ser miletê xwe an jî tu bibe hukimdar li ser miletê Kurd. Wexta tu va tiştê wayî destê te de yî, quwet destê te de yî, tu nikarî vî karî bikî. Zanê vê dê nuqtek heye, muşkileke gelekî mezin heye belkî gelek ser nasekinin. Problemek ji problemê herî mezin li cem rêveberiya xweser tenaqud ew ew nakokî di navbera teorî de û di navbera praktîks de ye. Teoriyê dibê imo demokratiya, imo li ekolojiya. Vî üslûbî dimeşêne hemî milet weke hev in em em ferqê cidebûnê naxine neqeba miletê Kurd û miletê Ereb û yê dî de. Bes di warê praktîs de em dibêjin yê ku herî ku tê êşandin Kurd e. Yê ku herî ku koçber bûye îro ji heremê Kurd e. Yê ku mafî hatiye xwarin îro Kurd e. Yê ku bêhtir wîna bi zorê dibine leşkeriyê îro Kurd e. Keçikê û xortê Kurdî yê qasir yê Kurd in dibin. Yani ev di warê praktîs de û di warê teorî de cidebûneke gelekî şaş e û eva ha dihêlê ev qa işkaliyatê hay dû werin yanî. Ev şaşbûn li di nav dewletî de dibêjin dibê îdara Kurdî ya, rêveberiya xweserî Kurdî. Di çi hindurî de dibê em rêveberiya ema demokratiyê ne. Yani ev nakokî ev cidebûn dihêlê ev işkaliya he timam kesê weke Ereb û yê dî û yê ku nexwerxwazê miletin nexwerxwazê heremê ne ji binî tu dimêzênê di hundirû de weke dewletekê di hundirû de ne. Rêj war vekiriye ku tiştê ku karibin bikin yanî. Belê. Ne ku em dijê miletê Ereb in qisûrê megirin heke hin li vê de hena ne ku em dijê miletê Ereb in bes îro mafê miletê Kurd hatiye xwarin. Em nema weke berê welak em ê dî qisûra me ka mafên bide min. Em ji wî warî derbas bûna. Bêguman. Îro mafê min erdê ye divê ez bistînim. Vay hevalek datînê dibe للأسف صالح مسلم في نفسه يقول المغمورين خط أحمر. طبعا cihê mixabiniyê doktor êş û kulê me gelek mezin in lê mixabin yanî gerek ev siyasetmedar guh bidin va rewşenbîran nerînin wa henin baş in ji bo xizmeta wa jî wek partî û wek kîlî jî wek desthilatdar lê mixabin wek we dibêjin ti carî guh nadin kesî. Mamosta Abdulwahab Elwanî gelek tiştê xweşik dinivîsîne silav û rêz bo wî ye. Doskê Ezîzê yecib teqebul النقد اذا كانت النوايا صافية لا فائدة من المجاملات والتبريرات û beriyane jî gotibû partiyên siyasî gerek beramicê tenmewî li cem wa hebin ji bo millet. Lê mixabin em bêjin siyaseta li cem me û partîbûna li cem me hinekî bi rewşeke dîtir difikirin. Mamosta Hafîz Mafê kak Hafîz û kak Kîsra xwar ez îştegalî ke tenê li ser mesela Salih Muslim xet ehmer. Cem miletê Kurd xet ehmer e. Ne xemrî xert ehmer in. Miletê Kurd xwediyê cihê xwe ye, xwediyê erda xwe ye, xwediyê xaka xwe ye. Miletê Kurd xet ehmer e. Lilesef bavê welat rêz û îhtîrama min jêr heye yanî. Xet ehmer li cem wî ne heket îdeolojiya wî de xet ehmer ew gerek bêje bê mafê miletê Kurd jî xet ehmer e. Bêguman. Ez hêvî dikim ku bêje bêje û ez zanim însanekî welatparêz e yanî welatekî neştimanî welatparêz û du zarokî û şehîd çûne yanî. Belê. Belê. Gerek vê nuqta dî jî bêje. Belê spas doktor. Mamosta Hafîz hûn çawa rewşa mafê mirovan û binpêkirina em dişopînin gelo ew raportê we wek saziya maf ya mafê mirovan hûn bi çi rengî digihînin em bêjin nav dewletên navnetewî an jî ev cîhatên navnetewî yê ku mafê mirovan diparêzin û xasten bi taybetî di warê an di cihên ku şer tê de bin an jî em bêjin ceng tê de bin. Kerem bikin. Baş e, ez dixwazim bes di xalê çûçik bêjim beriya ew rastî bersivê bidim. Yek jê mesela a mexmûriya ji salê hefteyî de heta niha ew zevî destê wan de bûn û wa zeviya wek got bêje kar tînin. Ji wê çexê de heta niha bi kaxezekî wekî destdanîna vê çawa destê xwe danîn ser vîna wek rêdanekî Rêdanekî bi tenê ye. 30 salî Hafiz Esed ma û 20 sala Beşar el Esed ma jî bi wê kaxetê bûn. Niha di vê dema ku rêveberiya xweser deselatiya wê ser herêmê niha hino hino tev de tapo. Ummulfirsan dest pê kirî û Ummulfirsan 19 herêm 19 wek gotê parçe pê ve girêdayî ne niha bûne tapo di wextê rêveberiya xweser de bi rastî. Hafiz Esed nikarîbû bike û Beşar Esed jî nikarîbû ku bike tapo. Ji ber eslan biryarek heye li wê dê mesela tapo ser sînor tune ye. Ev na yek bû tê de. A di dua tê de gelekî cê mixabiniyê ye. A di dua tê de yanî bi rastî. Wekî PYD em lê dinerin ji 2003 PYD lê beriya wê kûrbûnek wê heyî yanî ji salê heştî wan de ye. Kesê me yê Kurdistana Sûriyê em bê Rojavayê Kurdistanê ê ku hevalbendê wan in alîgirê wan in li Ewropa bi deha pispor û endazyar û akadîmiyê wa hebûn. Îro Rojava gerekî va kesa bû, ne gerekî kesekî ji Qendîlê bê ku ew rêveberiya Qamişlo bike. Yanî ev hacetî kesekî akadîmî ne ku li Swêdê, li Norwêcê, li Fransayê akadîmî ne ku di karibe xizmeta herêma xwe bike. Wê kesek bê wê kesek bê ez ji min re hatiye gotin wê kesek bê tiştekî ji elektrîkê fêm nake. Bes ew berpirsiyarê elektrîkê wê bê heval hûn ê vê kablê siwar kin. Heval ev kabl de di fîzya de Ev kabl çê nabe, piştî du saetê din we kabl bişewite dibê na hûn fêr nakin, divê hûn siwar bikin roja dua dîs heftîkê ser milet vê kabl bimîne. Yani bi rastî gelek kul wek gotê vê şevê de derdikevin. Em bên ser mesela a pirsa bi rastî mesela binpêkirina du jêderê me hene tê de jêderek jê hevalê me ne û jêderek jê çavdêr. Hevalê got mar kar dikin wek got bêje û hene çavdêrên me kesên cê baweriyê ne ji çendê sala bi wekî ew tev xwe bexşin dê lê ew va agahiya ji me re dikin. Hemû binpêkirinê ku tê dibin em teva di comment dikin tê de. Hinek jî hinek jî tên radestkirin ji dezgehên navdewletî re yanî wekî hinek wa heye dezgeha navdewletî taybet di tawanên giran di Sûriyê de a di bin biryara a Yekîtiya Miletên got Neteweyên Yekbûyî de hatî ji derbarî krîza Sûriyê de hatiye avakirin bi taybetî ji bo tawanên giran in ji sala 2018 wekî protokolekî me bi war daniye em wa wek gotibê ji dixin suretê tiştê binpêkirinê ê gotibin û dîkomenta Ew gotê em ji war diçînin û ji hêlê dinî ê navdewletî re tê kirin ev nayek tê de. A di dua tê de hinek ji van dokumenta em li cem xwe dihêlin yanî ne ku hinek jî tev jî li cem me dimînin ji ber sibe wê ceng raweste jî. Bes ceng rawesta ne ku ev mafê va kesê ê ku hatin binpêkirin wê winda bibe ne a sibe wê dadgeh jî werin vekirin. Ji ber vê yekê divê kopyek ji va û ji tiştê pê ve girêdayî wek got bêje di va tewankariya kopyek jî li cem me bi em sibe karibin em bin bi alîkariya hinekî din bin hêzekî dezgehekî taybet çêbibe sibe va binpêkirina tevî bişopîne ku kesê ê ku tewanî kiribin tê de werin dadgehkirin tê de. Baş e mamosta Hafîz wilo pirsek me heye. Fermo. Yani em bêjin mesela revandina zaroka te anî ziman. Îro ro we raportek hazir kiriye derbarî vê erqamên cem we henin navên zarokên revandî çi keç bi çi kur bi hûn pêşkêşî kî dikin ev kar û prosesa dikare nekî ji me re şerove bikin. Berê berê berê. Ew li cem me wek ma ew raportê taybet tune yî bi rewşekê tenê bi rastî. Bi rewşekê tenê bi ew raporta taybet tune yî li cem me. Li cem me di heftiyê di carekê ya carna di heftiyê di du cara jî raportê me derdikevin. Em heft rêxistinên Sûrî li ser seranserî Sûrî kar dikin ji nav wana çar rêxistinê Kurd in, sisiyê ê Ereb in. Ser seranserî Sûrî di navbera kuştinê de, di navbera revandinê de, di navbera got bê binçavkirinê de di nav yanî bi heme awayê ku tê binpêkirinê ê ku dibin û qurbaniyê wan em vana teva li cem xwe dideynin di nav wan re ev na hene tê de. Bes yê taybet dema ku em dişînin ser mesela em ji nava ji navaroka vêna ê revanda zaroka bi taybetî ê hêla girêdayî bi Esedê Hêla girêdayî bi ew beşê leşkerî di rêveberiya xweser de beşê leşkerî tê di rastî got îro ew tawanbarî îro kes ji wan nikare yanî berpirsiyarekî wa nikare bê ev na hayê min jê tune ya ez nizanim ya ev ne berpirsiyariya min e berpirsiyariya wana ye bi rastî ew bi destê wa karin biryarekê vê vê karî bisekinîn rawestîn û karin bihêlin berdewam bike ava yek tê de a di dua tê de tiştê me şopandiye bi rastî malbat hene yani Ser asta malbata, malbatna zaroyê xwe vegirandin. Mana xwe li vê tiştekî hêzek tirsê û netirsê ê wa kesa jî tê de heyî tê de. Îro ev kesê ku hatine revandin dibe ehlê wan, malbatê wan ne di wê asta ku karibin. Mafê zarokê xwe bistînin sibe got çi guhertinek çêbû wê ev kesana giş bên kişandin dadgeha evna. Ji ber ev kar û tawanên wilo kar û tawanên wilo yanî nakevin barê kembûnê li gor bêjin piştî 5 sala çû hat şewitandin ya piştî 10 sala na ev vekî dimîne evna. 10 salê din jî de bes wê bên kişandin devê dadgeha. Em cihê mixabinê bêguman yanî do min raportek dît bi rastî jinek digiriya digo keça min revandin emrê 13 salê sotê navê Gulê bû keçik dibe ez dirim cem filan fir'ê wa dibe ne min hayê me jê tune belkî filan fir'ê dibe xuya ew jî wek mesela Hizbil Be'es û ew firu'ê emniyê cem li Qamişlo tê bîra te Fir'a Emn el Eskerî hebû, Emn el Dewlê hebû, Emn el Siyasî hebû, Emn el Teyaran niza hebû. Îca wexta yek dihat girtin, yekî siyasetmedar dihat girtin, tu çû cem Fir'a Emn el Dewlê, wala exî mo ne yemkin ende Emn el Eskerî. Fexuya ev jî tewzî'a diwar ji xwe çêkirine vê rî vî şeklê kirêt yanî yanî mixabin cihê mixabinê. Min ha ofîsek taybet vekirine, ofîsek taybet vekirine Tê her giliyê xwe li cem wana qeyd bike tê bê zaroka me hatiye revandin û ew jî wê bi ser bigirî û em ê bişopîn û me zaroka te li ser bigirî çi beswa dernakeve ji ber yê ku direvîne hêzek jê bi gelkî bilindtir e yanî tiştê tê xuya rastî. Cihê mixabirê. Hefîz Ev saziyên navnetewî yê mafê mirovan yê ku dirin Qamişlo, dirin Cezîrê, dirin em bêjin Kobanê, belkî heta Efrîn jî hebin. Hayê we ji wa heye ka çi karî dikin eger muhaseba vê îdarê dikin wa biştexilin. Serwextin gişî dizanin rastî. Bêguman gişî dizanin yanî ez ê ji te re bêjim hego em wek maf em digihînin bi deha rêxistinê me wek got bêjê tiştê xweş tê bi deha rêxistinên Kurdî hene di warê mafê mirovan de kar dikin hinek ji wa li herêmekê xurt in li herêma din qels in hinek ji wa wek got destê yekî ji ê yekî dirêjtir lê a ew bi rastî ya baş ew tê de ku tev jî karekî yanî durist dikin û va binpêkirina digihînin û ne ku ev binpêkirin çima ji ber hemberî rêveberiya xweser e ne a ser hemî hêzên ê ku tawankariyê û binpêkirinê dikin di herêma me de. Eger yê rejîmê bin, eger dewleta dagîrkera Tirkî be, eger hêzê pê digirêdayî bin, ew çetê pê digirêdayî bin. Yek gişa tê dokumentkirin. Bes rewşekî wek gotibê têkiliya herî berdewam têkilî tên kirin bi wan re. Lê ya ava binpêkirinan herî wek gotibê wê cihê xwe bigirin rokê ji roja û kesê berpirsyar di ber wê bên dadgehkirin. Belê spas gelekî mamosta Hefîz. Silav û rêz ji bo hemî kesên ku telîqatê xwe dinivîsin, xwişkin ezîz in, birayên hêjan in. Hemî nivîskar in, li vir ber min xuya ye navê wa ji ber bûye ez li alîkî dinerim. Silav û rêz ji bo hemî kesên hevalên min in û doktorek ereb jî ketibû nav me de ez bawer im. Doktor Bilal Qerean silav û rêz şukran cezîlen doktorna. يسعد مساك كمان نحن عم نحكي بالكردي المفروض تتعلم كردي لحتى تفهم علينا على كل موضوع يخصنا ويخص كردنا في منطقة الجزيرة أو في المناطق الكردية في شمال سوريا في نقول أو في كردستان روجافا. فالموضوع عم نحكيه بالكردي مشان ينسمع صوتنا كمثقفين للداخل السوري والجهة الحاكمة. Yisra pirsên me gelek neman û em ber bi dawiya xeleka xwe jî dirin. Katê gotina dawî derbarî va krîsên ku çêdibin hûn wek saziya jina azad hûn karin çi ji bo millet bikin, muhadiratin we henin, gelo hûn karin tiştin bi dest hûn bigihînin wa, şîretna li wa bikin, gelo çi programê we heye ji bo misalê va krîsên ku çêdibin? Û gotina dawî jî dikare bîne ziman. Fermo. Dengê xwe vek, deng deng, dengê xwe vek. Belê, gelekî spas mamoste. Bi rastî tiştê ku em dikin, em dixwazin ku em jinê hinekî ji wê rola wek me got ew giraniya li ser em deam nefsî çê dikin. Em karin bi kampanya rabin, em karin doz bikin li Yekîtiya Rêza Kurdî. Yani belkî armanca me yî taybet ew Yekîtiya Rêza Kurdî, dema Yekîtiya Rêza Kurdî çêbibe wê çareserî li hemû pirsgirêkên ê bajarê me belkî bê kirin, dema ku Kurdê me bi yek deng bin û em hêzên siyasî bigihên hev. Daxwaza me a taybet ev e Yekîtiya Rêza Siyasî berdana berdana kesên me yê ê ku li cem birayê me. Terefê dî ku hatine girtin ku bên berdan, em berdana wan dixwazin îtlaq serah el muteqilîn. Avakirina mala Kurdî di hundirê Sûriya de em dixwazin. Daxwaza me ev e û em karê xwe berdewam dikin, berdewam dikin wek rêxistin di warê wek me got di warê rewşenbîrî û civakî bêhtir karê me ew tiştê ji destê me tê jî ku em karibin alîkar bin bi miletê xwe yê ku ji serê Kaniyê hatin û ê ku ji Efrînê hatin, ê ku ji Girê Spî hatin karîbûn li mala bigerin alîkariyê ji wan re tiştê ji wan lazim bi ji livîna be ji tişta be tiştê ku bi dest me hat me karîbû hevalê me li wê derkê alîkar bin alîkariyê bikin û em hêvî dikin ku pêşrojek xweş bê pêşiya Kurdistana me yê Rojava ku îro navê wê hatî hilanîn navê bûyî Rojava em navê Kurdistanê nema dibînin di gotinê xwe de û di di em bînin ser asta cîhanî jî dibên Rojava navê Kurdistan ser hatî hilanîn em hêvî dikin ku navê Kurdistana Rojava ne Rojavayê Kurdistan ji ber em ne li Rojavayê Kurdistan em li Kurdistana Rojava xwe ne ku ev nav jî kê bi cî bibe û gelekî em spasiya we dikin bi rastî me dixwest ku dem hîn hinekî bêhtir be û bêhtir em karibin li ser êşa milet bisekinin li ser birçîbûna wê lê wek dibêjin çi gotinan dibêjin wê bêhtir siyaset wê ew cihê xwe bêhtir bigire û wê bêhtir warekî fireh bistîne û gelekî spas ji bo we. Spas bo te jî Îsra Xan. Bê guman ez ê tiştekî wek zanyariyekê bidim temaşevanên hêja. Yekî nivîskarekî Nerwîcî bi navê Erling Folkvord dostê PKK'ê pirtûkek çêkiribû li ser Rojava. Lê dostê min jî bi xwe ji ber siyasetê de min teamulê bi hev re dikin. Min jê re got çima Rojava tenê, çima ne Kurdistana Rojava. Got ev musteleh wa PKK em bêjin û heta navê PYD jî nizanîbû bi gotana wa pêk aniye û dixwazin ev tenê be. Ê min got va nêzîk wê rakin got erê wele mixabin min kitêba xwe çêkir jî ser wa navê Rojaveyê bi Nerwîcî ye û va ji min gotin em ê vî navî rakin. Xuya yê siyasetek wa yê brakmatîkî heye nava gelekî diguherin di demek kurt. Bavê Manî karim Ez ê werim cem Doktor ez ê werim cem te pirsa min zatin ji bo te ye. Taban gelek pirsên hevalên ezîz henin di nav pirsê me de nin wek vê gotina mamoste Welîd Omer jî û hemî xweşk û hevalên hêjayê ku danînin. Yek heye xwîna xwe şêrîn dike tişt nadibêje ala kulên em gelkî guh nadin wa mijarek me heye mijara me bo miletê me ye û ji bo astengiyê ku tê xwerî dibin û em karibin bibin dengê wa li ji dervî welat û em karibin êş û azarê wa di riya Peyv TV de bigihînin xwediyê qerarê xwediyê desthilatdariyê. Doktor ez ê pirsa xwe bikim dûra çi telîqê te hebin tu kare bêje. Gotina te ji tevgera Kurdî re û ji xelkê me yî li hundirê welat. Tu çi karê ji ji war bêjî û hege çi têbîniyê te jî hebin tu karê bînî ziman. Fermo. Taban ez hêvîdar im bi taybet ji tevgera Kurdî di hundirû de ku karibin bigihina xalna şandekê bi navê miletê Kurd ava bikin. Ez dixwazim ji teqalîkê ji war bêjim û hinek axaftin hate kirin ku Amerîkî dixtê li wan nakin da nêzîkbûnek bê. Mêzêna siyaseta Amerîka di demerê xwe timamî de axlebê wê na. Ne ku fişarê dibirine ser yekî ku ku vî karî bikê. Didine xuyakirin jê re. Wextê ku şanda Amerîkî amade bû di giftûgoyê wiha de ser mesela heft heyva, demeke ku Amerîka dixwest nêzîkbûnek bê. Û wextê ku vê nêzîkbûnê neke îzin berjewendiya Amerîkî tê de çê, wextê ku berjewendiya yê tê de herê xweş bizanibe hûn ê gelekî bixisirin. Çi rêveberiya xweser bê, çi enkesê bê. Ev banga min ji wan re ino ev mesela heft heyva giftûgoyê bikirin, her du ku negihine xalekê her du ji kê têk diçin. Ev banga min ji wan re ke ke rêveberiya em ê bêjin ke hêza Kurd. Ji miletê Kurd re taban ez hêvî dikim ku jiyaneke baştir ser wa de werê. Yanî ez nabêjim ka wela weke dibêjin dibê simûd û tesedê weke mesela Be'siya. Em hêvî dikin ku rêveberiya xweser ya yanî çi ew nabe çi navdewletî be çi yê dî be ku alîkarîkê vî miletî rê bikin û bi taybet ew kesê ku gelekî îro tehdê dixwin zilm tehdariyê û birçîbûnê û zordestiyê dibînin. Li ez taban bang geleke ji wara ez dixwarim ji tegalîkê bêjim gelî ehlê me hindirû ne ku em wela vê şîreta dikin em şaşîtiyê me nîn em yê li derve jî kê gelek şaşitiyê me heye û em muqesir in em ji kê gelekî yanî. Kêmasiyê me jî hene û me tiştek li gor giranbûna ku li ser we hatiye kirin, giranbûna ku li ser miletê me hatiye kirin, em nikarin bêjin belkî 20 sedî ji me li gor wê giranbûnê nedaye. Demeke ku em ji kê kêmasî ne. Yanî ne ku ino niha em va şîreta dikin, wela em melayket in, wela ku em herin wê dê em ê em ê hemû tiştî serrast bikin. Em dixwazin ku wê çilo hûn gavna baş bavêjin, em wile ji xwe jî dixwazin wê ez bangê neqeba xwe de jî dikin ku em gavna baş bavêjin çi di hundirû de, yanî alîkariya hundirû bikin çi ji derve ve jî. Li nuqtekê dixwazim vê ji tegaliyê bêjim bavê manî ê rêveberiya xweser wextê ku em rexna wê dikin di her sê çar salê ewil de Mesela rexin belkî carna derket şaşîtî kirin û xibre nebû, tecrübe nebû, uslûbek îdeolojî li anîn, nîzameke nû danîn. Bes îro ev 11 sala xibre çêbûye. Û kar hatiye kirin. Yanî îro şaşîtiyê gotê kirin rexnê min li te ser va şaşîtiya ne weke rexnê min beriya çar sala bûn ya beriya şeş sala bû heft sala bû. Îro ez te şermeze dikim wextê ku ev şaşitî hebê. En kesê wextê ku îro şaşîtiya dikê bi îtîlafê re ne weke beriya meselen deh sala ya zaza. Îro yanî dema goşte re hatiya dema kurdî ye îro. Navdewletî îro pirsgirêka miletê kurd dixwînî. Gereke tu xwe fişara xwe berdê ser opozisyona Sûrî. Bê çilo îro em ji PYD dixwazin fişara xwe berdê ser rejîmê di hundirê Sûrî di hundirê rêvebiriyê de. Di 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 mesela eskerî di mesela leşkerî de axiftina we hate kirin ser mesela keçikê çûçik û kaka Hefîz gelekî ser sekinî ji ber mafê yanî sistema mafa mezê sistemek di cem PYD de heye nizanim hûn belkî hûn zanin. Ewelen PYD evê ku diçin xwe dîman bin zarokê çûçik dem bin li yekî yanî parastina gel. Ew sistema PYD ya partîtiyê ya. Ew nakeve sistema qesed da. Ew kesê daxwazin diçin dikin. Lê ji ber wana riyê vekiriye ji biçûka re ji mezina re û ev şaşîtiyeke hizbî ye teban ewana ev sistêm daniye li cem xwe di destûra xwe de û ev sistêmeke gelekî şaş e. Gerek qebûl nebin heta welew di hundirê partiyê de ji kê bê, çi tenzîmeke siyasî bê, çi tenzîmeke eskerî bê, çi tenzîmeke folklorî bê di hundirê sezawa de gerek evna emrek jêr hebê. Bes li cem wana evna nîne ev sistêma wa ye. Bes di meyzênê ew kesê emrê wa dikin nakevine qesed de. Ji ber ku ev YPC di sistêma yek partîtiyê de cem wa heye. Ev sistêm taban gerek em hom ser biaxivê ser bisekinê û ware di giftigo bikê inu eva ha gereka yanî bê ser rastkirin inu heta welew di hundirê YPC de be ya di bin siha wela folklore wela firqeke musîqiya gerek evna ehlê wê pê bizanibin. Ehlê wê na wê bibin ya ehlê wî kurkî wî bibin û zanibin ku rêva li kû de ye. Da bê qebûlkirin. Ev taban sistemeke dî ye. Bes li vê de talî ez çi dixwazim bêjim gelekî dirêj kir bavê manî. Ez dixwazim bangê bikim ser ENKSê û ser Tevgera Kurdî û Rêveberiya Xweser wextê ku em va rexna dikin ke Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd em dibêjin inu ev rêveberî Weke ku xweşka Îsra got ku inu Rojava teyt daimen di nivîsaniyê xwe de deynim bi erebî xwe tê got deynim Cinûb Xerb Kurdistan. Di warê cografiya kurdî de halo tê kirin. Cinûb Xerb Kurdistan e. Ez dixwazim ji rêveberiya xweser inu yanî sistêmeke federalî pijê neyê xwar. Ev ya esas e. Wextê ku em rexnê dikin em dixwazin ev rêveberiya ha rastî bi ser bikevê û rastî bibê bingeheke miletê wê mintiqê miletê Kurd û fi'len miletê Kurd îranekê yanî qenaeta wî hebê îmana wî hebê ku sibe vegerê ku zaribê divegerê welatekî xwe di sistêmeke ye wî wî biparêzê. Yên kir. Yanî ev sistêm Wextê ku em rexnê dikin em dixwazin pê serkevê. Ji ber ku ez qenaetekê belkî ev ne qenaeta we ez ê kin kim bavê min dirê min gelek dirêj kir bavê min manî. Ez qenaetekê de me îro rêveberiya xweser guherî û kes nekevê bedîl jê re weke ku bi erebî dibêjin alel qediye el kurdiye selam fî Sûriye. Ez xwe di wê qenaetê de me. Milyonek û nîv Kurd muhacir bûa, serê sedî sih Kurd nemaye di minteqa xwe de, milyonek û nîv du milyon însan Ereb îro ketiye minteqê de. Heta tu bixê warekî yanî demokratî dike, wê hiqûq li muwatinê di neteweke ku niha îro muarada Sûrî terh dike, deh muarada Sûrî di di. Di Mu'temerî Heramon de mu'temerek çêkiribûn, El Heramon yê ku tabi'ê El Merkez El Arabî Lîstratejiyat û Diraset Siyasata mu'temerek çêkiribûn û di nav de xortekî Kurd jî hazir bûbû, dîsa ni uslûbê El Hewiye û El Muwatene terh kiribûn tê de. Rêveberiya Xweser herê îro Tu ji xeyrî muwatenê pê vê nabînî. Belkî di nistran de gundê min de belkî bi zimanê kurdî bidersênin ew ji kê ne ne dibin siha yanî nîzam siyasî ew dewlî. Riye. Îzan em vê piştgirtiya wê bikin, em wê şaşitiyê wê ser rast bikin, em bihêlin ku ev PYD ji vê hencehiya xwe hilê, ji sultet şumûliye vegerê bibê sultet dewle, sultet eşşe'b el kurdî. Spas gelekî doktor. Bê guman weko te jî anî ziman bê îdara zatî eger em bêjin PYD bi û bê NKS û bê hesabên dîtir û tevgera sîqafî ev hemî em hemî tima hevdû timam dikin. Kîja teref ji terefekî zaîf bibe lawaz bibe tehda li tevgerê tê kirin û li milletê me û kêşaya kurdî. Mamosta Hafîz pirsa min ya dawî ji te re ye em ê derfetê bidin te û dûra telîqek me li kek Mihemed Remo gelekî dixwaze ez bersivekê bidê me ez ê li dawiyê bidê me. Mamosta Hafîz hûn wek rêxistina mafê mirovan yanî Ji bilî mesela raporta hûn êş û azarê millet digihînin dewletên navnetewî, hûn di hundirê welat hûn karin çi ji millet bikin? Kerem bik. Berê. Bi rastî jî gelek cara ev pirs ji me tê kirin yanî gelek cara kesên hêvîna di me de dibînin berê xwe din me di vî warî dijî belkî niha beriya we destpêka êvarî dijî Yusra Xan anî ziman wekî got ku em wek rêxistinekê di warê mafê jinê de ê wana ew kar dikin ême di warê mafê mirovan berfirehî kar dikin em nidikarin tiştekî bêhtir Wek got bêje ji vî meydana xwe em karibin pêşkêş bikin. Tiştê baş ew rast e ew bandoriya cengê û rewşa xerab û ew wek got bêje gelekî ser miletê me dihat lê tiştekî din hêla wê gelek dezgehên civaka sivîl ava bûn her hinek cuda cuda ser beşa kar dikin di warê ragihandinê de, di warê tenduristiyê de, di warê zarokan de, di warê jinê de, di warê alîkariyê pêdiviyê ê paqijkirin û tenduristiyê di warê xwarinma xwarinê wa de ew dezgehên hene di vî alî dikarin alîkariyê bikin lê em wekî mafê mirovan bi rastî tiştekî di vê wa mecalî di vê bergehê de em nikarin tiştekî pêşkêş bikin. Yek ne karê me yê di do em wekî rêxistina a mafê mirovan li Sûriyê maf heta niha belkî çend proje li wilo bi taybet me wekû piştgiriya hêzekî hêlekî wek got bê navdewletî me bi cî anî jî wê tu deriyê ê wek got bê mewdanî ji me re ve nebûne tu deriyê temwîlê ji me re ve nebûne ku em karibin bikin û heger hebin jî Bêguman wê ew jî bên texandin ji bo pêşxistina rewşa mafê mirovan, ji bo belavkirina çanda mafê mirovan, ji bo ronîkirina kesê bi yanî bi giringiya mafê mirovan. Ne ku em ê karibin tiştekî din bigotibê ard peyda bikin ya avê peyda bikin. Lê em karin dengê kesê bê av em bigihînin deverekî ku bandorek wî li ser cengê heye. Kesê ku bê nan e em karin bihêlin Dengê wî na em bigihînin. Lê em wekî rêxistin em karibin wek bi erebî bi cemiyê xeyriyê bi rastî ne mecalê me yanî yê xebata me yê karê me yê bi rastî tê de. Belê mamoste mamoste bavê manî karim digot nabêjim berî xatir bixwaze. Wek rêxistin karê me jî hebû bi rastî wek danûstandinê me bi rêxistinê navdewletê re ku ji me hat xwestin em îhsaiya bajarê Qamişlo em nas bikin bes bi rastî giran bû li ser me belkî ez çend rêxistinê ê mafê mirovan jî min karibin alîkar bin me re hinekî zehmetî hebû lê tiştê me karîbû ê hinek bajaran mihedded wek em karin bêjin me got taxa xerbî hilêliyê kornîş em karibin jin aliyê qapî me karîbû ev ke tiştaya jî bikira ji bo bibe wek tewsîqekê li cem wana ev hejmara Kurda tê de û hejmara kesê ê ku jê derketine ew jî me karîbû be em em ser wê jî hinekî em kar bikin û ana bi me dan û standin dibe ji bo em karê em karibin li ser van mektûmîn ê qeyd em bisekinin ev kesê ecanib û ihsaa ku bi mafê wa hat kirin. Wê wek filmekî wesaîqî çê bibe, em ê wek rêxistin em ê têd ava bin, em ê têd hazir bin bibûrin û em ê karibin em hinekî li êşa miletê xwe em bigihînin kesên û welatên derdorê xwe. Ev jî kê gavên me yê pêşrojê û gavên ana ka ku em ser dişixulin û gavên me kirine jî bi rastî ku em ana kar dikin û dîsa spas ji bo we û ji bo vê derfetê. Gelekî spas Yusra Xan. Bêguman li gor telîqê şebabê ku ji me re dinivîsînin yekî danî nebêjin erebê xemr bêjin mistewtinîn û heqîqeten mistewtenat in yanî yanî ji roja roj de edebiyatê ehzabê me yê kurdî jî digotin mistewtenat in û ev gotin em ti carî venaşêrin û mistewtenat in û Mixabin yanî eger muqarena bikim mistewtenatê welatê dîtir hatine kirin ev mistewtenatên fezî in. Bes tiştek heye ez ez nê ji we dixwazim hersî mêvanên ezîz û tiştekî yanî muhim bi şexsê min ve û dixwazim ji vî kek Mihemed Remoyê dibêje Min pirs gelek kirinin, tu naxwaze di navbera xwe û Ebdilezîz Temo xera bike û tu bersivê nede. Ez ê tiştekî ser vê kanalê, ser Peyv TV bêjim, ji bo hemî kesê me yî Kurd ji bo vê meselê zanibin. Sala 2017 em xîret wek bêjin xortê rewşenbîr em biçûn bi Ebdilezîz Remo li Orfa ala esas Rabîtetul Kurd el Musteqilîn çêbikin û em teqrîben ji muesisê vê rabtê bûn ala esas em bibin wek terefek sisiya di navbera tev demê û ENKS'ê de em karibin bibin cisrek pirek ji war em herduka bigihînin hev û em tiştekî xweşik ji bo hereka kurdî, tevgera kurdî çêbikin. Lê mixabin piştî sal û nîvekê du sala ecindatin taybet cem kek Ebdilezîz Temo derket. Exlebê xortê me yî rewşenbîr yanî bi navin gelekî mezin bûn heger em bêjin malbatên kurdî yê navdar di hundirê Cezîrê de heta hemû herêmên Kurdistanî, Kurdistana Rojava di nav de hebûn, hemî ke xwe kişand, xwe dan alî, ez jî yek ji wan im. Te eleqeta me ev î sal sê sal bi Ebdilezîz Temo û Rabîtet el Kurd el Musteqilîn tune ye, ji bo dilê vî kesî Mihemed Remo têkeve cî de. Temaşevanên hêja ez em hêvîdar in ku min û her sî mêvanên xwe taban cê mixabiniyê bû hevalê me ji Qamişlo beşdar nebû helbestvan Nayef Çolo. Em zerfê diqedirînin ji ber kehreba jî qut bûbû li cem û înterneta wî jî zeîf bû nikarîbû derbas be. Ez dîsa dibêjim ez hêvîdar im ku me û her sî mêvanên xwe yê ezîz me karîbû tiştek em destê xwe deynin ser birînê em karibin tiştekî jî ji bo çareserkirina va kêşên ku çêdibin derheqê miletê me li hundirê welat em bînin ziman. Bi navê xwe bi navê her sî mêvanên xwe yê ezîz bi navê karmendên pey TV Belê Pirsek xortek dibêje dibê her tim taliya mijara wa hûn tên piştgirtiya rêveberiya xweser dikin. Yaxî em ke rewşenbîrê Kurd ke Yekîtiya Nivîskar Rojnamevanê Kurd em naxwazin tevgera xwe siyasî xira kin. Em dixwazin wa pêş bixin, riya baş şanî wa bikin, şaşitiyê wa şaniya bikin. Ev daxwaziya me ye wê evê mênê daxwaziya me. Em tu cara ne dijminê miletê yanî tevgera xwe siyasî ne, em tu cara ne dijminê rêveberiya xweser in, çi îro PYD bê, çi bo siba ENKS'ê bê, çi hêzeke dî bê. Rêveberiya xweser, îro rêveberiya xweser, em dixwazin bê rêveberiya xweser ya miletê Kurd. Ev daxwaziya Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd e. Em dixwazin roniyê bidina pêşiya rêveberiya yanî tevgera xwe Kurdî siyasî. Ev daxwaziya me ye. Tiştekî dî hineke dî şe girêke dî fêm dikin ne sûcê me ye. Gelekî spas ji bo vê ronîkirinê Doktor. Dîsa ez jî dengê xwe, dengî her sî her du hevalê xwe yê dîtir jî bêjin. Bi navê Yekîtiya me ya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan û li Sûriya dîsa em dibêjin em xêrê ji tevgera Kurdî hemiyê dixwazin. Em ne dijminê terefekî ne ser hesabê terefekî. Em însanna dibînin karekî baş dikin û însanan karekî hinekî dikin. Em dixwazin hemî wek hev karin baş ji bo gelê xwe bikin, ji bo kêşa Kurdî li Kurdistana Rojava bi ser keve û mafê we bidestxînin. Careke dî dubare bi navê xwe, bi navê kadirê Peyv TV û spasiya ke Xurşîd Elêwî dikin careke dîtir got kontrolê de ye ev dora du saet kêm ribekî bi me re ye. Spas bo we temaşevanên hêja. Bimîn di xweşê de şev baş. Baş.